Ez ê eyn çim wê baranê wer min xuya kirin derve. Roj baş ji we re. Îro ez li benda we û Te got ez ya wî ya ji me xuya kir ez ê pê li vir kim. Kuroxtê got ji piştî ve kamera xuya bike. Yan ev e? Ha, tamam. Tamam. Ka meyzînin. İnşallah em sohbeteke xweş bi hevalê xwe re îro derbas kevnê de nekevnê de jî me îşê xwe kin. Roj baş ji we re. Xêr hatin. Heke zêde bûn divê ez di vir de okê bixwînim. Hevalno îro min got em ê bi hevdû re hinkî sohbetê bikin heke hûn werine civatê û ne hûn jî em ê hinek hek xwendê hek niyeta min û kulîça îro heye ku ez çê bikim. Ez ê kulîça çêkim û hem em ê sohbeta xwe bi hevdû re bikin. Hevalno Ji wî alî ve şemsiye xwe dêne bane hemû baran e. Ava. Tencere kapak. Merhaba, hoş geldin canım. Şimdi gördüm. Geç olsun ne oldu Arif abi, Keke Arif? Şimdi telefon açtım baktım. Serum onun elinde. Geçmiş olsun. Yazdım ama bilmiyorum gördün mü sen görmedin mi? Serçava. Derbasbûyî bê kekem çi bi te hatiye? Ez negihamê de min bername vekir. A. Ha. Ê derbasbûyî bê. Derbasbûyî bê kekê me. Xwedê şefa xêrê ji te re bişîne înşallah. Ê çê kekê Çetîn tu bi xêr hatî. Walla îro heme wisa bername jî nebû dinya pir sar bû jî û Min jî min got ez ê zindî hinek bikim û saetê min ji xwe û nizanin. İyi canım teşekkür ederim. Şimdi hastanedesin yoksa evdesiniz? Hepsi iyi canım teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Ha, yaptınız canım. Yine geçmiş olsun. Valla şimdi açtım. Yani sabahtan beri iş yapıyordum. Baktım ben de dedim olana dedim oğlum bugün biraz açsam iyi değil mi dedi sen bilirsin. Gelekî spas kekê Arîf. Spas. Xwedê şefa xêrê ji te bişêne îşallah. Emanetê bin. Baktım serum onun elinde falan zaman da yoktu. Çünkü başlayacaktım. Vallahi dedim ne oldu acaba? Ben de yazdım dedim bakayım ne yazacaklar. Bugün çok yağmurlu burası. Kî? Hate baş kir. Valla biz de seviyoruz. Valla biz de seviyoruz canım. Hem de bereketli yani işte yağmur gelmediği için ziraat yok falan yok Allah korusun yani. Tabii ki gelse daha iyi yani. Wala kekê Çetîn ez li bendawa me îro di roja min gote te min got ka ûnê bê çi ji bo na got em hûn alîkariya min bikin ji bo Nermîn tu bi xêr hatî. Selamlar. Sax bê. Hûn çawa ne tevde îşallah hûn tevde baş bin. Valla Ben her zaman diyorum. Ben de evde öyle diyorum. Valla tam onun Türkçesi aynı benim Türkçesi. Yo seninki yine daha biraz iyidir sanki. Keke Arif tercüme ediyor. Ben de her zaman valla. Gelekî spas malê eva Nermîn sax bê rehme li dê bavê te. Çawa ne îşallah hûn baş zarokê we tev de. Evet biliyorum yani bilmiyorum ne için ne için böyle? Bilmediğimiz için mi acaba başka? Valla bilmiyorum. Ben Kürtçe'de konuştuğum zaman hangi dilde konuştuğum zaman herkes diyor değişik bir konuşma seninki. Bilmiyorum ne için. Normaldir. Yani insan mesela çünkü ben Kürtçe konuşuyorum her zaman. Türkçeyi hiç konuşmuyorum. Televizyonlardan falan böyle tek tük öğrendim. Doğru doğru. Hani zaten hiç bilmiyorlar. Hele büyük anneler ben okula gittim. Ez baş im baş im sax bê min Xwedê zaroka bihêlê rehme li dê bavê te. Maşallah. Ha doğum. Ben ondan daha büyüğüm. Be 4 sene. Emine hoş geldin canım. Aleykümselam çok sağ ol teşekkür ederim. Sağ ol teşekkürler. Hûn çawa ne? Tu jî ehlê Qezzê yî. Ev evê got hez pê re diaxivim jî ew jî ehlê Qezzê ye. Heyf. Ew jî ji Qezzê ye. Pîreka wî ji Turkmenistan e, ew jî ji Qiziltepe ye. Ê gelekî spas. Malê ava. Çawa yî zarokê te baş in? Qîza te te digot qîza min nexweş e, derbas bûyî bê ji wê re jî înşellah. Amîn herkese canım benim herkes. Allah uzun ömür versin inşallah herkese. Teşekkürler canım. Yayındaki tencere kapak, yayındaki arkadaş şimdiki yani selam diye arkadaş o da Kızıltepeli. O da Mardinli yani. Arif'in de daşi. Akrabası oluyor. Ez bijim ne zehf nêzîk halo. Dixwazî te hingî meyzan diben. He? Baş bû. Nermîn değil. Tencere kapak. Onun kocası Kızıltepeli, o da Türkmenistan. Evet, Bahar. Zaten onu tanıyorsunuz herhalde. Birbirinizi tanıyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz yine. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hûn hemû bi xêr hatin. İnşallah hûn tev de baş bin. Îro me got me hinkî saetê ev gişt yanî hemen bû sê sal îv me qenala xwe vekiriye qenala min ji ber ku bi kurdî ye nizanim yanî ez dikim nakim saetê min temam nabin. Ez ez jî ne her her roj ez bername çêdikim. Divê ez hinkî zindî ez ji xwe re vekim. Ez binêrim yan ez roz carê ji xwe re vekim kî tevlî sohbeta me bû. Aynî Nermîn, aynî. Teşekkür ederim kızım. Aynî öyleyiz. Doğrudur. Şimdi onun için değil yani ben diyorum ya Mardinli falan çünkü ben ji ber ku ez nizanim bi Tirkî zimanê çênakê ji bona wê yekê ez bêjim ez Kurd im ya ji bona ku yanî zanibin zimanê min çênakê ji bo wê yekê jî ez bername xwe jî bi Kurdî çêdikim ya ji ber ku ez nizanim bi Tirkî. Ji bo wê yekê dibêjim. Wala ême ji berê de em dibêjin yanî firqiyê em naxin belê ê ku dixine nav de pir in. Ê ku dixine nav de pir in ê ku firqiyê dixine nav me de pir in. Ê em naxinê de Xwedê weke dilê me bidê û ê wayê ku Dixinê Teala weke dilê we bidê we. Ez vê dibêjim. Siz arkadaşsınız değil mi? Ben tam okumadım. Çünkü gözlüğüm var da yine güzel görmüyorum. Tam güzelce. Aslında ez vê vekim, ez ê bêhtir li vê Ez vê bixwînim mesaja ez ê bêhtir bînim. Vê xweydî. Hmm. Ka bi zimanê xwe biştexilin kekê Arîf. Tu Emîne bi zimanê xwe biştexilin. Bipeyivin. Hene Elî Qiziltepe dibê peyv. Yanî dibêjin ştixaliyê axaftinê dibê peyv. Çima ez ê çilo bînim ya xwe? Kurê? Qenala xwe. Yanî min got zê vê derxim ez ê li vir mesaja xwênim. İnşallah. Mesela xwe min temam nekir ji bo îna got saetê min hinkî çê bibin bi rastî ji ber got min çê nabin. Bawer dikim me jî ne gelekî ê dirust hene ama hemî jî wisa nakin. Yanî bi rastî jî ez li qenalê giş e ez dimeyzênim. Ew ê ku ez fûl dinivîsim ji wan re ez bêm ez fûl dinêrim bi rastî jî ez fûl li we dinêrim. Nayê guhdarkirin. Ku hatibane guhdarkirin ez dibêjim belkî saet çêbûbana. Ji bona wê yekê ez xemgîn im, ez pir jî xemgîn im ji bona qenala xwe. Yanî hem ez dixwazim ez jî wek her kesî hem bigihime mafê xwe yanî heqê xwe anazindin. 4000 saetê muxtê timam bûbana hinkî qenala min wê heqê min û reklama û falan jî çêbibana wê hatin çêbûbana. Gelê rûyê çi bûbane? Ê ev sê sal in ez vê qe kedê didim, ez vê qe emekî didim, bi rastî jî ew emekê min hemî jî bi avê de diçê. Ez pir xemgîn im. Ji bona wê yekê min got ez ê zindî carna vekim. Çima? Ha êva ye? Ê temam ez ê ji bo mesaja ez sadece bixwînim. Mesajê xwe ez ê li vir bêhtir bînim ez bêjim. Belê. Ê gelekî spas. Ji bo cîrana te gelekî spas. Navê min jî li we bike. Ê ber ew jî tevlî bibin. Ez dixwazim ku hûn jî bi min re bibine alîkar yanî hûn tevlî bername bibin tim heya ku ez saetê xwe temam bikim. Ez jî hinkî tenduristiya min jî ne pir baş e. Yanî nexweşiyê min pir in. Belkî ez nikaribim jî tim can zindî çêbikim. Ez dîsa jî dixwazim ku hûn alîkariya min bikin ji heya ez saetê xwe temam bikim. Ez dibêjim ez vekim carê heya êvarî hem mere kar xwe dike ji xwe li xwaringehê yanî li midbexê hem em ê kar xwe bikin hûn jî û ez jî û hem jî em ê di bera gava ku zeman hebe hinkî sohbeta xwe bikin ya da Pirs hebin, hûn pirsa bikin ez karim bersiva we bidim. Hûn xwarina tiştekî bixwazin ez karim bersiva we bidim. Ji aliyê xwarinê ve bê ji aliyê çi ve bê tiştê ku ez karibim yanî ez zanibim bikim. Ez alîkariyê ji we dixwazim bi rastî. Ji hevalê xwe hemûa jî ez dixwazim. Ez çend roja xwe biteebênim ji bona ez saetê xwe temam bikim, dagirim. Havînî hevalno 3650 saetê min bûn wexta ez çûme Mêrdînê va ev bû çar pênc heyvê min çawa şeş heyv heft heyvî hene. Ji hingî heta niha hatiye 3200 ê. Yanî ew qas saetê min êdî hêdî hêdî paş ve dîsa divegerihin. Ez pir ji. Youtubê ez fehm jî nakim bi rastî wek ciwana ku ez bikevimê de û ez niha vîdyo xwe we dikişênim hemî tiştî ez dikim lê belê wekî dî ez nizanim qenalê bavê jî yanî bavê me qenalê hek min zanîbana bi rastî ez ê bername xwe hê xweştir min ê çêkiribana û hîn hero Yanî çi mikarîbena min ê avêtibanê de bi rastî. Ev telefona dî li ba min e min got belkî ez ez şîrova di vir de bixwînim yoruma. Ez li vir dimeyzênim. Ez nizanim çawa dibe. Çawa xuya dike Nermîn? Deng, dîtin yanî çawa xuya dike niha? Heval ez çay jî dibixwim. Ez bê ez bakime û ez bê kerem bikin werin. Destê me nagihê hevdû. Ez He, erê. Ha işte böyle. Diyorum ya mesela mutfakta ne iş yapıyorsan yap. Ee, telefon aç. Şarj yani şarj olmazsa ne yaparsan mutfakta yapacaksın. Sohbet, iş, kanallara katılabilirsin. Yani kolay bir şey. İnsan istese kolay bir şey. Aynı ben de böyle yapıyorum. Şimdi Doğrudur valla Nermin. Doğrudur. Yani sene hemen hemen oldu. O kadar emek, o kadar yemek. Yani 230 falan şeyim var. Videolarım var. Hepsi boşa gidiyor yani. Yani ama insan insanların da şey bilmiyorum yani o kadar insanlara güvendim ama yani böyle yapıyorum. Yemin ederim bazen geliyorum iş olduğu zaman mesela yabancı lere de izliyorum. Çünkü onlar da abone arkadaşlarım var. Yabancı zaten anlamıyorum ne diyorlar. Ben aç ama yine emek veriyorlar. Nasıl olsa emek veriyorlar. Bazı videolar oturuyorum tam izliyorum. Şöyle ormanlar için onların gelenekleri öğrenmek istiyorum, bakmak istiyorum. Sağ be, ji we re jî afiyet be. Bazen izliyorum, bazen de açık bırakıyorum. Bittiği zaman bir şeyler yazıyorum, bitiyor. Öteki kanala giriyorum. Yani böyle yapıyorum ben. İzlemesem de yani açıyorum, bakıyorum. Yabancılara hiç tabii ki anlamıyorum ama öteki arkadaşlara açıyorum. İzlemesem, girmesem de yine açık kalıyor bitinceye kadar. Siz de öyle yapın. Yemin ederim insanlar istese 100 videoda izleyebilir yani günde. Doğrudur valla sadıkım yani karşımdaki insanlara sadık olması istiyorum ama az buluyorum. Az. Onun için üzülüyorum. Ben bazen diyorum yani şimdi bazen kafam çok karışıyor. Ben bazen diyorum bu bu işi bırakacağım kalsın artık yapamam yani. Çok sıkılıyorum. Üzülüyorum. Ama bundan sonra çok insanlara da söyledim. Dedim ben nasıl yapıyorum, siz yapmaz. Kanalımı izlemezsiniz, ben helal etmem. Yemin ederim helal etmem. O kadar emek veriyorum. Sizin için yani. Hem de ben haklıyım yani. Ez dibêjim kekê Çetîn rê ne hesanî jî hene rehet yanî bi şikil nedî ne bi canliyayî ne. Bi tişt nedî ez dibêjim hene ê hevalê me zanin jî ew ji me re re nabêjin ji me re nabêjin ez dibêjim. Yanî li malê jî ez dibêjim mere karê tişt na bike ez dibêj ez nizanim ama ed ez ji xwe re dibêjim ez bêm hana ew hevalê me re jî nabêje ji me re re. Wekî da ev hevalê me ê Ewropa got niha dengê min bike belkî ew jî guhdar dikin silavê min li we hene. Qenalê cehde divibin ez nizanim çima yanî maşallah Xwedê bikim wil qasîdî jî werê destê we û bi ser bikevin zaten ji her kesî re em vê dixwazin û ji xwe re jî em dixwazin. Eyvallah Yusuf tu bi xêr hatî silav gelekî spas çawa yî? Tu baş î înşallah. Malbata çawa yî Yusuf, dayika te? Gelek silavê min lê birê me destê wê. Karê xwe dike hîn ew karê gote gotî? Hevalno îro hingî dinya cemidî bû. Walla em jî baş in hemdullah gelekî spas sax bê. Îro pir dinya cemidiye maşallah îro du roj e baran qet nesekiniye. Ji bona wê yekê qirka min got ez dicemidim qirka min pir tê şihê. Me desmal sibihê ve ez çawa rabim ez li qirka xwe dipêçim wisa germ dibe. Yanî xaniyê me jî ne doğalgazlî ye. Xaniyê kevn in. Bajarê kevn ku em lê dimênin Baş e, baş e mala Xwedê ava. Doğalgaza wê nîne ji bo wê yekê em eletrîk soba pê dixin, em qilîma pê dixin, hewa wa jî pir nexweş e. Ê tu bigê nekê ne weke xaniyê doğalgazlî ye. Mesrûfa wê hem zêdetir e jî ji ya doğalgazê, em ê tune ye em çi bikin yanî bêçare ye. Ji bona wê yekê xaniyê me jî hinkî cemidî ne. Soba jî em nadeynin sobê darawa. Çavê pir e. Lê mala Xwedê ev e. Tu û dengê Kurdî me ne wisa wek zaroyê me ha. Zaroyê min jî wilo wek we ne. Niha bes e kur. Hele Yusuf cihê wa oo cihê we pir pir sar e walla. Ê me li ber ê we ne tişt. Ama ê me Gelekî spas malê ava di sax bê. Çiqas neqeba me û Toros Daxî heye? Gelekî dûr e eceba. Na ez bêjim ne gelekî dûr e na. Ê me berf falan cem me tune ye lê belê Toros daxî mesela vez li mitfeqê rûniştî me bînayê gelkî bilind nakevine pêşiya me de Toros daxî ji cem xuya dike. Yani her xwaringeha min yanî li mitfeqa min ez dibînim Toros daxî. Tim ber felser. Ew sira wê hinkî bi ser me. Yanî wekî din nava Tersûsê wek herêma me yî Mêrdînê we berf û ew berf qeşa falan tune ye. Lê belê ji wê sira cemidî ji wê derê tê ji Toros Daxê. Êwa cêwa başqe ye cêwa pir pir ser e. Erzirom. Li gunda li gunda doğalgaza we çêbûye Yusuf? Yanî gundê Erziromê. Çimkî xwarzêkî me li gundkî ji ê Erziromê mamostatiyê dike. Feqîro li gund namêne dibê gund pir sar e. Dirê nava şehîr yanî nava bajêr. Ema rojê halo berf çawa diçê ez wê nizanim. Hat li merkezê. Min got qey te carekî te got êwe doğal gaz bê, doğal gaz xweş in. Doğal gaz pirsgirêk tune ye. Ê gund jî dar pir in û hem elimî ne jî. A piçkî jiyan erê zehmet e, rast e dibe dibê pir sar e lê nava merkezê tu bikêwnekê doğalgaz heye rast e. Xwarziyê me jî nava merkezê êva diçê nava merkezê yanî li gund karê xwe dike li gundekî gundê wî jî nizanim çi ye. Mamostaya xwe dike û êvara diçê wê derê. Wala me hîs nekir deprem. Em bi depremê nehsehan. Ama qîza min sibehê rabû got herê kar got ya dê got got deprem çêbûye. Ama min hîn jî li xebera nehsiye. Bên dibê Li Qubrisê wa di denizê wa de çêbûye. A. Denizde olmuş herhalde. Qubris'ten başladı buraya kadar Mersin'de yani çok oldu herhalde. Tam sallandı herhalde. Değil mi Nermin? Tam sallandı mı acaba? Nermin li Mêrsînê ye, way ew jî dibêje dibê çêbûye. Demek pê hisehane nehsane nizanim. Altı nokta bir şey. Evet. Haberlerden şimdiye kadar bakmadım ben. A, zelzele çêbûye, belê. Keke Çetin dibê min bi xwe ne meyzan zaroka digot. A. Ya wek di denizê de dibê çêbûye. Yanî digot Qubrisê wa wisa dest pê kiriye denizê de heya Mêrsînê wa jî dibê şeş nuqte tişteke dibê çêbûye. Hîn min jî xebera nehstiye. Belê. Nermîn heja û bêhisiya. Marîfetlî Elerimden tu bi xêr hatî. Aleykum esselam can tu sax bî tu bi xêr hatî. Tu çawa yî? İnşallah baş bî. Ha xêr bê. Xêr bê kek kure. Berê wê bide xwe. Ne min germ e ha. Yusuf ser çava berxê min gelekî spas. Malî ava stê me çavê te. Yusuf gelek silavê min li dayika xwe û zarokê xwe şey li malbatê yanî ate tu ciwanî hîn li malbata xwe bike gelekî spas. Alî ava. Hevalno Yusuf wa dûrdê ka hê Yusuf tine. Hevalno Yusuf ez dixwazim ku hûn tev de bibine abonê wî ew jî lawikî ciwan e û pir nakeviyê de walla. Ema hek hûn bibine alîkarê alîkariyê bi hev dû re bikin. Yemek fikirlerî. Hoş geldin canım. Yusuf gelekî spas. Arkadaşlar Yusuf buradaki arkadaş yardım etmek istiyor birbirinizi yardım etmek istiyorum. Sahip çıkın yani. Çok iyi bir arkadaş genç fazla zaten atmıyor o nasıl olsa yani olun arkadaş bir şeyler yazın bir şey yapın yani. Yusuf dikaringa xwe bavêjiyê de birxin. Dikare bavêjiyê de wextê ku bixwazin bera ew bikin a. Meryem tu bi xêr hatî? Ez zanim wela tu di şixulê tu sax bê. Bi Xwedê heval Meryem hema wisa min got ez ê hinkî vekim û min niyeta kulîçayê ez çêkim min kire dereng jî. Min got wisa hem em ê axivin hem em ê kulî xwe wa jî em ê çêkin. Heya êvarê min gotiye ez ê vekirî hêlim yanî. Kî ketiye de kî vêce kesek tune ji min re dibara. Yanî yan divê ez telefona xwe deynim û ez hem kulîçka jî ez çê bikim û hem em ji xwe re biaxivin. Divê em wisa bikin. Hê kêlîkî min got min ji xwe re axivin. Kurê min çayê germ bê ji min re dagire. Gelekî spas qewet bê ji te re jî Meryem. Belê, çêbûye. Ne wilo? Xeberdar dikirin bûye înterneta ve ha hat fire. Rast e. Pencere kapan. Turşu yaptınız enişteme. He he canım. Oo, turşu çok yaptık. Dağıttık, yaptık, yedik. İzmir'e götürdüm, İstanbul'a götürdüm kızlar için. Vallahi her zaman telefon açıyorlar. Anne ne kadar güzel, ne kadar tadı güzel. Çok güzel bir turşu. Hakikaten çok güzel oldu. Şimdi de yapıyorum yani. Biber yaptım, biber çok güzel oldu. O gün yine biraz bidona attım, baktım yine oldu. Tadı çok güzel. Ha bugünlerden biber yine yapacağım, şey atacağım. Programa. Yaptık hem de çok yedik de. Çok güzel oldu. Nusaybin'deki yaptığım turşu. Onu bitirdik yani 10 bidon fazla da yaptım. Sadece bir bidon kaldı. Teşekkürler canım. Çok sağ ol. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Valla oturdum. Hiç sormadım da nasıl çıkıyor, nasıl oldu bilmiyorum valla. Arkadaşlar. Şimdi bir tane sadece var elde. Afiyet be ji we re. Arkadaşlar hevalno ê ku hûn ketinê de bi xêra xwe ecebe şebeke çû. Bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin, beğenmeyi unutmayın, beğenin. Bak bir saattir açtım 8 sadece 8 beğeni var. Sadece 8 var. Elif herhalde. Yani bir sorun var ama bilmiyorum ne için. Evet. Sağ ol Can, teşekkür ederim. Beğeni unutmayın. Ben şimdi konuştum. Duydun mu duydun bilmiyorum. Yani bir saat hemen var açtım. 8 sadece beğeni var. Bütün kanallarım, yemek kanallarım da beğen çok az. Bilmiyorum ne için unutuyorlar mı? Sorun var bilmiyorum yani. Unutmayın beğeni, beğenin hiç unutmayın yani. Rica ederim. Hoş geldin Nesrin Hanım. Tu bi xêr hatî. Xwedê Nesrîn ez bêjim te hatiye Tirkiyê eyn weke ku tu li va dira xuya dikê. Gelekî spas canê. Evet. Arkadaşlar şey beğeni unutmayın. Hiç unutmayın. Çünkü az her zaman benim kanallarım da aynı şekilde, yemek kanallarım da aynı beğen azdır. Ben hiç unutmuyorum. Nasıl insanlar unutuyor bilmiyorum yani. Evet, li Tirkî erê belê ez ferq dikim. Metbex Um Simuîl tu bi xêr hatî. Ez bêjim tu kurdî zanê. Mesail xeyr. Tu bi kurdî zanê ne wilo wextê ku tu zanibê bê erê. Tu li ku derê dirûnê? Intî min ên ixtî? اتفرج على قناتكي كل يوم يعني لما اشوف اكتب اكتب لك بالعربي بالكردي اما تجاوب بالعربي انت بلê ez zanim erê tu digerihê tu li mirov digerê tu li xwediyê xwe digerihê tu bara sohbetê dikê. Intî min Efrîn en tiqedî? Min Efrîn me. هداك اليوم erê ez zanim tu kurdî ama tu bi erebî tu dibêjî ez piçkî aciz im ez bi çima bi kurdî tu nabêjî. Tu li Almanyayê ser çava. Çawa yî tu malbata te zarokê te? Ema te wê rojê gundekî te gundek da xuyakirin min jî min digot bi Xwedê an ev dora Efrînê ye ecebe ev der ku der e wexta te tûzik dida xuyakirin. Ez li qenala te tim dinêrim û ez dixwazim jî ku hûn jî alîkariyê bikin ji ber ku qenala min zû de ye û saetê min tam nabin. Qenala min jî bi kurdî ye. Ez dibêjim belkî ew herfê min ê xe û falan jî ew jî qedexe ne di youtubê de. Ez dibêjim belkî ji bona wê jî Ê baş e ser va qîza, ser çava. Ez têm çavê te û zarokê te gelekî spas û û carê li qenala min tu jî guhdar ke wextê ku tu li malê qenal me avêtin ez dixwazim hûn hemûkî vîdyoyê min hemikî guhdar bikin ji bona ku saetê min çi jî çêbibin û ecibandinê jî ji bîr nekin. Û yorumê xwe jî û nenivîsin. Bi rastî ez va tişta hemîka dikim. Hûn çawa ji bîr dikin ez nizanim. Yanî bi Xwedê ez va tişta hemûka dikim di qenalê we de. Yanî çilo hûn ji bîr dikin. Ê ser çavê me qîzan. Metbex Um Samuîl gelek hevalê me yê kurd hene dinivîsin ez ji wan re dinivîsim bi kurdî bersiva min nadin bi kurdî û tu bersivê jî nadin ez wekî din ji wan dipirsim bersiva min û cewabê min qet nadin. Fam nakin ez nizanim. Ha. Baş e gelekî spas malî ava rehmeldê bavê te. Ecebe wisa xuya dikin wexta ku tu vekê û tu ê temam ser çava malî ava. Ez tême çavê te û zarokê te. Ez bi qey zarok hebûn bi te re vê cih ê te ne ê xwişkê te ne ez wan nizanim çimkî zaroka jî bi te re xuya dikir. Um Simoy li gorî ku um umma erê erebî zanim ez bi erebî jî zanim. Ê walla gelekî spas Meryem, heval Meryem tu sax bî rehmet lê bavê te. Bi rastî di serê de wextê ku min û bername vekir, min qet ji hevalê xwe re nedigot yanî min nedigot li bernama min guhdar bikin, min nedigot like bikin weke wa gotî. He. Yanî ku tu binivîsê jî xem nake, tu çi hawî binivîsê jî ez zanim bixwînim. Tu herfê kêm jî binivîsê ez karim Çê dibe xem nake, tu karê bi erebî jî ji min re binivîsî, ew ne mesele ye. Ez zanim bi erebî jî, yanî xwendina erebî jî ez zanim. Lê belê ez ji xwe dixwazim ku hûn bi kurdî binivîsin, yanî wextê ku îmkanê we hebin bi kurdî ez dixwazim hûn binivîsin. Wextê çare jî tune bê binivîsin, ez fehm dikim yanî. Erê ehlê Rojava pir nizanin bi kurdî binivîsin. Ku dinivîsin jî bi erebî min jî wisa dikir. Min jî di serî de wisa dikir. Gelekî spas malî eva. Heval Meryem sax be sê me çavê te û zarokê te bimêne xweşiyê de malî eva. Dîsa jî hûn ji bîr nekin hevalno ûn hemî jî ez dixwazim ku hûn tim li vîdyoyê min binêrin ûn biecibênin ûn ji bîr nekin yanî bi rastî jî ez jî kedeke pir mezin zehmet ez dibînim ev salê qenala min e qenala min a vebê yanî bi rastî guneh ji Xwedê ve. Xem nake qîzem xem nake. Metbex Um Semûîl ez min fehm kir ez zanim ku tu li karî ne ez dixwînim ez niya te dixwînim bi erebî. Tu nagihê bixwînî xem nake. Tu karî xwana xwe tu vekirî bihêlê ku şarza te hebe tu deynê deverekî û dengê wê kêm bikî. Ew ji bo alîkariyê yanî. Ku şarza te hebe. Ez tême çavê te û emalî ava. O zaman Türkçe yazayım yoksa çok zor oluyor maalesef. Yaz qızım yaz. Maalesef nizanim emrê te çiqas e jî min got qızım. Tu ji min meztirî tu biçûçiktirî ez wê nizanim. Marifetli elimden o zaman ben Türkçe yazayım yoksa çok zor oluyor. Yaz Türkçe yaz sorun yok okuyorum. Şimdi okumak çok benim için. Okuyorum ama Türkçe konuşmak zorlanıyorum. Yani dilim dönmüyor. Dönmüyor fazla. Ê tamam. Tamam qızım serçava. Sikir min negot zarwê xwe min engellemiş nekirin meyzêne wayî telefona divekin. Ha, te baş kir. Tu Kurdiyan fehm dikê ez dibêjim ne wilo çimkî em ez ê bi Kurdî axivim. A. A a. Erê em ji Mêrdînê ne. Ê tamam wextê ku hûn fehm bikin ji ber ku heya ez karim ez bi kurdiya em dibêjin kurdiya akademî, kurdiya heqîqî wek ku dibe ya mektebê ya mektebê. Ha. Ez heya karim ez bi wê diaxivim. Ez dibêm meselen ji ber ku axaftina me û aliyê we, ez dibêjim aliyê Agirê û Wan û Cizîrê û falan ew bêhtir ew axaftinê we bêhtir di nav de ne. A, lehce ferqlî ya. Ama dîsa me re fehm dike yanî ne pir zor a. Lehce ferqlî ye rast a. Belê. Ya hûn binivîsin niha ê erebî jî karibin ji xwe re wextê ku heya karin kurdî ez dixwazim hûn bi kurdî binivîsin. Wextê ku hûn nizanibin binivîsin, hûn bi tirkî dinivîsin, hûn bi erebî dinivîsin, hûn bi çi binivîsin ez xwendinê ew ji min re rehet e, gelkî jî hem de rehet e. Ama ez axaftinê bi tirkî nizanim bikim. Ez dikim zimanê min çênabe. Ê walla Pinar tu bi xêr hatî, tu ji xew rabûye lawo? A walla ez erebî ji xwe hemû tiştî jî fehm dikim hinkî ji ber ku ez pir neaxivim meselen ev 40 salê min e ez me me mekteb xwendiye min heft sala mekteba erebî min xwendiye em li Sûrî bûn. Ev heft sala ev tiştek kiriye ez ji xwe re wilo carna nivîsa dikim ji ber ku kîtabê erebî hemiya dixwînim. Ew ew me xwendin ji min belkî heta. Lê belê ziman bi axaftinê ji ber ku ez û de pir neaxivîme. Ha. Erê zeîf e rast e înternet heval Pinar înternet li her derî va roja piskirêka wê heye yanî. Ne li cem we tenê li cem me jî wisa ye. Şevê din wextê got te bername çê dikir te dît sekinî. Wisa min dikir û nedikir ji xwe qenala min nedivebû. Min dikir ku ez binivîsim nedivebû. Sax be gelekî spas. Bi Xwedê Pinar qîza em bi xwe pê nehsihane ji ber ku em raketî bûn bi şev çêbûya. Amîn amîn erê walla. Bi şev çêbûya em bi xwe pê nehsihan vê sibê keça min zû rabû çû karê xwe. Wê meyzandibû, nêrîbû ku goya dê walla birem çêbûye. Bi Xwedê ez nizanim kîjan saetê çêbû. Piştre layê apê min wa jin sêbînê vekir, got walla şevê dî çêbûya. Got me dît yanî, got em pê hisiye hen, me got em ê ji we re vekin, got me nêrî tiştekî zerar nedaye, got me nevekir. Tenha avêtiyê de. Ê baş e. Tamam got avêt bîyê de em ê lê nêrin. Baş e. Min jî ev min got ez ê niha kena stirhim ez diaxivim ka ez ê çilo stirhim ez nizanim. Yan divê ez têximê de ez têxime trîpodê de û hem ez bixuya kirin hem ez kulîçê xwe wa çêbikim. Yanî xem tune ji min re ferq nake ez karim êvarê jî temam bikim çê bikim ama min digot yanî wisa di ber bermê de Pinar va roja Pinar va roja xwe pir diteebêne. Wek ku tu dibêje tu pir deng dimênê heya nîvê şevê min divekir saet sisiya carna ez rabûm min divekir qenala te hîn vekiriye yanî wisa xwe neteebêne wilqasî û Ha benda tembîr. Ê walla Yekîtiya Neteweyî Kurd silav. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Yekîtî tu bi xêr hatî tu çawa yî? Îşallah tu baş î. Gelekî spas. Malî ava rehmet dê bavê te. Sax bê. Îşallah hûn tev de baş in. Ê ser çava Nesrîn Xanim. He, ê baş e. Qewet bê ji û efiyet bê ji we re. Tu çi çêdikî? Xwedê şîva min nîne. Ez nizanim bêze şîvê jî çi çêkim. Min digot belkî şîvê jî ez dibere çêbikim, ez nizanim. Yanî min niyet tune ye ku ez bigirim heya êvarî. Min digot ez ê wisa vekirî hêlim. Heval Nesrîn ji te re dibêjin tu bi xêr hatî. Hevala Pinar û û êd qenalê de dibêjine te dibê tu bi xêr hatî heval Nesrîn. Belkî tu nanêrê ez ji bo wê yekê dibêjim. Goşt û patat. Walla ez jî weke te difikirîm ama min negot hevalê xwe goşt bên. Goştê min jî li malê ê mirîşka tune ye. Êdî heye. Paq Emîne Sinanmiş ji te re dibêje dibê merhebe canim. Belkî tu jî bakmıyorsun onun için söylüyorum. Tencere kapak. Gelekî spas malî ava. Yekîtî gelekî spas malî ava. Ez jî tême çavê we emanetê xwe gelekî spas serkeftin ji bo we hemû ka înşallah. Û ne hevalê hevdû ne ez dibêjim Pinar cî hûn û Nesrîn xanim ne hevalê hevdû ne ez. Hevala Nesrîn Şîrovê wê girtî ne. Mere nikare şîrove bike baş qız wekî dî jî nizanim tawî ez bikim yanê. Ez jî diecibên misqenala wê guh dikim. Ê gelekî spas malî eva sax bê marîfetlî ellerimden bene musaide. Gule gule can. Sax bê rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ama ji bîr nekin bi rastî jî qenala min hûn jî guhdar bikin heya vîdyo xelas bibin û biecibênin û ez dixwazim ku hûn alîkariyê bi min re bikin belkî ez vekirî bihêlim heya êvarî jî ez nizanim heya kengî ez ê girim ez wê nizanim yanî her ûn me nevana karin binêrin û karin telefona xwe vekirî bihêlin ku û musaîd bê telefonê we başqil malê hebin ya ya we musaîd bê hûn karin vekirî bihêlin. Ez dixwazim va roja hinkî ez xwe biteebênim ji bo ne ku ez saetê xwe temam bikim bi rastî. Nexwe ez jî tendirustiya min ne baş e ez wisa nikarim gelkî xwe bêxe û bêew û pir biaxivim, pir xwe biteebênim ez wê pir nikarim jî. Ez ê binim yanî ez dixwazim ku saetê min temam bibin ve vebê qenala min 4000 saetê min temam bibin ez jî weke kesî qezencekî bikim yanî ez heq jî dikim bi rastî. Niyeta min berê tune tiştkî wilo bû ama piştî ku ez dinêrim her kes qezanca xwe dê û ez vê qe zehmetiyê dibînim bi ve vîdyoyê xwe re. Bi rastî jî ez ez pir xemgîn dibim. Ez wisa difikirim yanî ez dibêjim ku wisa dewam bike jî ez ê dev jê qerihim yanî ez ez qeherim çimkî ji ber ku ez qeherim. Yanî hûn jî alîkariyê bi mir bikin ez gelekî spas malê ava. Sax be gelekî spas. Yanî wextê mere fedekar be bi rastî jî mere yê wilo bike. Hevala Nesrîn dibe ez bi di telefona dinêrim. Ê rast e. Dikare vekê deynê wî yanî. Ez carna zaro xwe re jî dibêjim ez dibêm qîzê em hev vê qenalê halo bikin vekin û deyne wê derê bere temam bibe. Yanî ez bi xwe jî eynî wisa dikim. Ne pir zehmet e. Yanî Meselen hevalê me xwarin zaten got lazim bû me rê vekê mecbûr e lê meyzênê. Ama wextê got tu karê xwe bikê tê vîdya xwe tê vekê ez dideynim masê ser trîpota xwe ya trîpota erdê weke niha û ez guhdar dikim divekim heya vîdya min xelas dibe dengê wa tê me û Ez xwe dikim diecibênim, yoruma xwe dikim û ez digirim û ez diçime qenaleke. Zehmet e yanî. Û gava şar xelas bû şarzê tênim ez têximê de şarzê de ye, tim şarzê de ye. Wela wê rojê yanî me wisa min ji xwe re kire kar heya êvarê min sê cara telefona xwe di şarzê de hiştiye min dagirtiye heya ku xelas bûye. Ha weke Pinar hevala Pinar gotî ez beyana ecibandinê jî heya ûn karin ji bîr nekin. Ji ber ku min tim tekrar nedikir bi rastî. Yanî min jî xeta dikir. Hem her min vîdyo xwe çêdikirin. Min nedigot hevalino bibine abone û min nedigot hevalino biecin, min nedigot halo bikin, guhdar bikin heya min dixwest ku guhdar bikin. Ji ber ku min mere emekekî didê yanî tu çima guh nakê. Hevalekî têr tu çi wela. Cihê şîrova de îbane bişiyêne em ê hev xwedî tera tera bişiyênin. Wela gelekî spas yekîtî. Zaten ji xwe ku ez hîç nema ez nizanim pir diqeherim yanî bi rastî ne ji bo qenala xwe ez ji xwe wekî dî ji kurda aciz me. Got yanî ev qas kêmayê me wisa. Lê jî di va qenala de jî ez hîn bêhtir aciz bûm. Em çima min hevdu xwedî naderkevin. Yanî ev tiştê besît in, ev ê sivik in. Ne tirs tê de heye ne tiştê. Ha tiştê dî tê bêje ev nizanim çi ye, ev niza çawa ye, tu karê xwe nakî. Ev tiştek jî tune ye. Yanî tu tu nikare şîrovekekî bike, tu nikare li qenalê binêr. Yanî pir yanî mixabinîke pir mezin e. Ez pir aciz dibim bi rastî. Ê baş ne niha yekî tî ne niha binivîse dikare êvarê jî binivîsê di qenala min de çi wextî bi dikare û înstagrama min jî Gulhat Demir taliya wê di rana Gulhat Demir taliya wê jî di rana Instagrama min vekirî bû cara din hate dizîn ji bo wê yekê vê neqlê ji bo wê yekê vê neqlê me ew kir yanî me şîfra min xistiyê de got ne hinek daxwaziyê bişênin ji min re ez wa qebûl dikim wekî din Ê bixwaze bikeve Instagrama min de ji bona ku em bigihin hevdu wextê ku niha em bi hevdu re biaxivin. Meselen ez bi gelek hevala re hevalê xwe re ez wekî din bi Instagramê em bi hevdu re diaxivin meselen wextê em bêriya hevdu bikin em diaxivin bi hevdu re. Gulhat Demir. Ez dirêne taliya wê zata xwedê te nivîsî tê çê dibê. Bikevê ji min re ew kê bixwazin ez ê we qebûl bikim. Ê baş e. Ji ber ku ez niha lê ne ê baş e mamoste. Ez niha lê nage ji ber ku ez ê zindiya xwe heya êvarî vekirî hêlim. Ê baş e. Ez wisa aciz dibim bi rastî jî yanî ez dibêm ne ti ne ne pir tiştkî zehmet e yanî ne hûn çawa dîtî xwe nameyzênin hûn çawa bi ziman ay xwezî hineka ji min rûniştibana weke min axivîbana behsa zamanê kiribana behsa bavokala kiribana behsa tişta kiribana yanî wellehî min îşek nedikir ez ê rûniştibana min ew guhdar kiribana. Mamosta. Mezopotamya Mutfağı Merhaba dayê merhaba canan tu bi xêr hatî spas malî ava hûn çawa ne hûn rihet in îşallah. Mezopotamya tu çawa yî qenala te çawa çi? Na ya mamosta na mamosta na na. Ya ne ji bo wê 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 yanî bi rastî jî wek meselek heye meselek heye dibên me re çiqa mubaraza bike dibê dibê çend muhetiş baraza bike dibê wil Qasî baş Divê hûn qasî baş e. Mamosta yanî ez jî vê dibêjim. Ez jî vê dibêjim. Ez dibêjim ez vê wextê got me re emekek da tişta ha niha em wa meselê dî deyne dera ha. Çawa bêjim meselê pir mezin hene ê ferz hene. Hela me ew wê bi ser neketin. Me ew danî dereha. Ew ew ji xwe ew jî kêmasiya me hemû ka. Belê ez dibêjim ez dibêm wextê ku însan wilqasî emekekî bidê vay gelek hevalê me hela ji xwe ê Ewropa pir cawa heye. Pir têne destê wa. Em jî baş in heval Mezopotamya. Çima ê me çima wisa ji hevdû ra sist in ez wê nizanim. Ez wê nizanim yanî. Çiqas pê şeş roja li ser hev zindî çêka. Ha. Eceba ez wisa xelas bikim? Got ez wisa vekim. 800 saetê min maye. Mezêne 350 saetê mabûn ha hîn havînê. Min jî wisa xwe sist kir, min ewqa zindî vekirin li Mêrdînê, ez çûm vir, ez çûm vir. Yanî min digot temam bûne. Ez hatime vê derê, ez meyze guhê xwe nedayê. De temam bibin, de temam bibin, meyzen got temam bin. Ez dibêjim zarokên xwe, zarokên min dinêrin yanî ez dibêjim got paş ve diçê. Yanî hanî em bi îşê youtubê ji xwe youtube jî ew jî li serê me wek yanî ji xwe ew jî weke xwe dike wek her kesî. Yanî ez jî wê dibêjim, yanî ez dibêjim ez dibêm hem xwarina dayik û bavê me ye, hem ê zemanê berê ye, hem ez ser diaxivim meselen ez kêlîkê ku me derbas kirina me çawa dikir, me çilo dikir wisa ez hinkî ji bo wê yekê ne ji bo xwarinê tenê jî min dixwest ku ez gelek tiştê dî bikim min meyzand ku qeweta min tune ye bi rastî. Meyzan ti xêra kurda jî nîn, ti xêr di kurda de jî tune ye. Yanî me fehm kir ku belê be min got xwezî me ev qenal bi erebî çêkiribana ji xwe re bi erebî yanî baştir bû. Ya de min bi tirkî li gorî zanebûna xwe anî bi vê tirkiya xwe yî xeraba min çêkiribana ez ê bêhtir bi ser kevim bi rastî. Ez wir qasî ez bûm yanî. Nizanim min nivîsê we ez bi qey ûn bi hevdû re diaxivîn me pir nexwendin jî. Ên ez têrî zindiya jî nayim. Çavê min têşê ez pir xwendinê jî nikarim. Ez gelek tişta diberdim wextê ku ez berdim jî dîsa ji min re binivîsin. Dayikê Sivî weke hem hene. Spas hevalê dîtî. Tele erê 100% em li vir zindî vekin. Mêvan Dildar Erê wele me jî we roja got tiştek ji me kurda çênebe. Aynen aynen Mêvan Dildar tu jî bi xêr e gelekî spas. Aynen wele çênabê. Em zanin em zû de zanin em ne îro zanin ay em ez qeherim ez naxwazim ma me ew ka jî vekim. Xwedê Mezopotamya ez bi rastî jî gelkî aciz bûm wisa jî difikirim niha ku biya zaroyê min jî bi dibînin ku ez pir xemgîn dibim dibêjine min dibê dev jê berda. Ez yanî ew ji bo min dibêjin dibê tu pir xwe diqeherênî dev jê berda. Yanî tu çi xwe diqeherênî ji te neçê ew tira. A ez naxwazim vê keda xwe ez bi avê de berdim. Erê rast e mamoste rast e em Şiyar ya na nar silav tu bi xêr hatî Şiyar gelekî spas malî ava. Rast e mamoste ew ew ez ez ji we tişte aciz bûm ez niha we nixwazim ev niha ev gotinê te bê ez niha ji we aciz bûm ez nema dixwazim ez pir xemgîn im ez ez digirîm bîla gelek cara yanî. Wala ez digirîm biraz ez dirûnim ez digirîm. Hevalino ev ûn hemî jî ji xwe ez dibêjim belkî ûn ha ûn hemû jî hevalê hevdû ne. Ê niha di qenalê de heval Mezopotamya jî wê nûka qenala xwe vekiriya. Yanî ancik ev heyvek heye tune ye ew jî hevala min e ji xwe ew welatê min e jî. Ez dixwazim ku hûn her ne qenala ew jî ji xwe wê bê ya we ew jî însaneke durist e. Gelekî spas heval Nesrîn Beyram. Sax bê. Malî ava rehmet dê bavê we. Erê ez jî ez difikirîm û ez ê bo jî dîsa ew kum fêwir yanî bûwa ka ez fikra we jî bistênim ka ûn jî û nê bê çi. Ez Mihrîcan gelekî spas. Mîvan Dildar ez û zilamê xwe wê rojê li ser qenala te me xeber da û bi rastî tu xweşik xeber didê û xwarinê te gelekî xweş in lê me xabin em ne qedrê hev nizanin. Rast e. Mêvan Dildar rast e. Mêvan Dildar. Ez bêjim ez xweşik diaxiv şey dixwînim. Navê te min rast got rast e. Ez ez pir xemgîn dibim vê cihê. Ha ez û kesek jî êm ez dibêjim di vê dinyayê de ez dibim belkî însan ez wek hevalê ez nabînim ez dibêjim ez pir qehrê dixwim. Gî nedibûm ama ez pir xwe diqeherênim. Ew ev qeher me didê erdê. Ev çi bû Mezopotamya we avê de? Ev navê qenala te ye wisa? Wisa min fam nekir. Hevalno ecbandinê ji bîr nekin ez qurbana we me yanî ez şevê dî hevaleke min telefon vekir em bi hevdu re şitaxilin di Instagramê de ew bi min didixeydin dibê çima tu Çima ma sekinî nizanim. Zane şars xelas dibê û em nizanim. Ev maye sekinî niha ya em nizanim maye. Înternet jî va yanî va roja pir kêm. Pir kêm e. Ez nizanim înternet sekiniye nizanim ne ûn nanivîsin. Ez me gelekî spas ama heval Mehrîcan te şîrovê te di telefonê di qenalê min de hebûn min qet nedîtiye ez nizanim. Heval Pinar ê walla gelekî spas malî ava. Em kirine qehwê bidine te, tu qehwê didê me. Ya gelekî spas malî ava. Walla niha kêlîkayî min got em pir ji mêvana hez dikin ama cara me tune ye destê me nagihê hevdu. Ya em pir ji mêvana hez dikin. Ya walla merheba dîsa tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Ha wisa her min werin li min bizîvirin, her min werin li min bizîvirin. Ama divê ez jî hinkî karê xwe jî di ber re bikim carê. Ji bona ku tiştkî ez nebînim vêce ez hevalno ew li wir tên nivîsan vir zû nayê ez jî li wê derê pir nabînim. A Nesrîn a hebe Nûr. Kanî Nûr? Ha Nûr tamam erê. Nûr ser çava dîsa. Dîsa tu bi xêr hatî ser çava te hatî. Heval newayê ez ne hewceyê ez bêjim wa ûn hemû di wir de hevdû dibînin ez dixwazim û bi hevdû re bibina alîkar. Ji ber ku qenalê we hemûka hene ûn ev ê di vir de hemî ê we hemûka hene. Evên hat qenalê hemû jî ê hemî hene. Ez dixwazim hûn bi hevdû re bibine alîkar. Zû nayê vê derê ez jî li vir dinêrim. Gelekî spas. Gelekî spas tencere qepaq. Ez tême çavê te û zarokê te û hevalê te. He, ha walla. Ama heval ez tişkî ji we re bêjim. Tişta ku ez bîr nabim ez dixwazim ku hûn jî hûn bêjin. Mesela hewayî hevala Nesrî ya nivîsî dibê hûn ji ku derê ne yekî bajarê xwe bêjin. Xebera wê ye wallah pir tiştê xweş in. Ha min jî ez ê bernamena çêkim. Ez ê pir bernameyê xwe ez ê çêkim ama weke ku ew cesaret bi rastî bi mir nemaye. Hinkî min xwe daye erdê bi vê qedê min xwe daye erdê aslında. Ez pir mîjî xwe diteebê xwe diqeherênim. Ne îro yanî ji berê de. Ez derkevim çim bebeka xwe mektebê bihênim destê te maç dikim ji Almanya silav û rêz. Gelek sax bê mîvan Dildar tu gelekî sax bî qîza min ji te re gotibû nizanim tu tu min guhdar dikê tu min guhdar nakê min şîrovê te ez dibêjim qet nedîtine hek te navê xwe guhartibê Piştre ez dixwazim şîrovê tu di qenalê de bikê û em hinkî biaxivin. Em Instagrama te hebe dikare were Instagrama min jî Gulhat Demir. Demir taliya wê di rê ne. Dikarê werê de îstekê ji min re bavêje, ez ê qebûl bikim, em ê pav re biaxivin. Û wekî din jî di şîrovê de ji min re binivîse, em hinkî hevdu re biaxivin. Bi rastî ez dixwazim her kesî wisa wek malbat em bi hevdu re biaxivin. Yanî wisa xebera me ji hevdu hebe, em pirsa hevdu bikin çawa. Mesela hevaleke me ji Kanadaya. Xwedê ha niha navê ew kavê min ji bîr kir. Wisa meselen ez zanim pirsgirêka wê çi ye, çawa ye, çend zarokê wê ne, li ku dijî, çilo ye, dirûmayê çilo ye. Wisa em diaxivin weke ku malbat em ji hevdû re em pirsa hevdû bin, em li hevdû bipirsin eynî wisa. Bi rastî jî niha hûn hemî malbata min in, firqa we û malbata min e bi rastî û ji xwînê jî jêv tune ye yanî. Ez ez însaneke wilo me. Ez dixwazim her kesê weke min jî tevlî me bibe yanî. Nesrîn Danîmarka serçave Yekîtî Silêmanî gelekî spas serçave. Bi Xwedê yekîtî ta me pir hebû pasaporta min tune ye. Pir niyeta min heye ku ez werim, ku ez hatiban ez ê hatima Silêmaniyê jî zarokên me jî li wir, zarokên me tika min ji Rojava hatine wê derê li wir dişuxulin û hem wekî dî jî min dixwest ku ez werim hekê ez hatim ez ê we bibînim. Halê me pir in êwadira ez ê hemiya jî ziyaret bikim ama ku ez werim. Çi ji ber ku mesrofa pastaportê û wa pir e ez nikarim ew îmkanê min tune ne bi rastî gelkî zehmet bûye. Berê min derxistibana îro rehet ez ê hatibana ama min wî çaxê erzan min ne min ne min çê nekir. Silêmaniyê ser çava heval Nesrîn Danîmarka Pinar Dayik ez guhdar im telefon hat temam baş e Pinar ser çava em dibê hûn her kes kî ji kû derê ne bajarê xwe binivîsin Mîvan Dildar ser çava ew ji Almanya. Seva Agirî a Pinar heval Pinar ji Agirî ye ser çavê me belê û hevala me ya dî jî ji Agirî bû ew derket ew çi bû ez ji bîr dikim ya qenala wê pir dûr dirêj e. Belê. Heval Nesrîn. Heval Nesrîn ew kate jî nebû Instagrama te. Carna me re karîbû bi hevdû re biaxivê. Wallah zemanê me yê axaftinê jî tune ye pir. Hingî xwedî hene, hingî dost hene, hingî nizanim yanî ewta pêr neme dikin em biaxivin jî. Ha. Temaşe bikim. Pinar qîzem Kurdî tu dinivîsê tu pir xweşik dixwênê jî û tu dinivîsê jî lê belê ga wa gê herfî wa tu piçkî dûr de herfa min got ez ê ji te re bêjim ba ez ê temaşe kim. Nesrê. Temaşe kim ji dêla ge ke tê nivîsê kê. Temaşe kim. Temaşe kim. Tê ka herfî nivîsê. Ka. Ji dêla ge. Dayik ne tê got tu dibê dayikê tê ne gê yaskê tê ka yaskê dîsa. Xwe wisa fêr bike tê bielmê. Heval Nesrîn li vir bername çênake tu ji li vê derê jî. Tu nîne ha. Erê tiştekî tu. Belê. Hevala Nesrîn bername çê nake nizanim gelê xwe gelenekê xwe wisa tiştê di nav wa de gava ku çê dibin xwediyê gava diçê malê wa bi wa re diaxivê wisa wa tiştê wilo çê dike. Gelenekê xwe tavêjinê. Wekî dî bername xwarinê wa çê nake yanî. Ooh Viyan Xerîbî wey dem baş wey ser serê me ser çavê me mêvana ezîz delal Tu çawa yî tu baş î ez têm çavê te te kir ku kela girî kete qika min de walla. Çawa qîzim? Îşallah hûn baş bin. Serkeftinê ji we re dixwazim. Îşallah tu pirsgirêkê te tune bin. Tu zû de xuya nakê. Temaşekim an jî meyzekim wek heva. Belê. Mamoste ez ne ji bo wê yekê dibêjim. Temaşe kim ez ê guhdar kim ew hemî temaşe kim, meyze kim, guhdar kim. Hevala Nesrîn şey ne Pinar hinkî di herfna de di Tîpine de wisa ew hebû min gotê de min got wê carê rast bike sadece ji dêla K G dinivîsê min got wê rast bike. Ez baş im qîzem viyan sax bê viyan xerîbît gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te baş e ku te nivîsî wisa min xema te dixwar yanî min digot ew carna carna hevaleke me dinivîs yanî min pirsa te jê dikir ez nizanim yanî. İnşallah hûn jî baş bin. Gelekî spas. Ez vê diayê dikim tim. Ez dibêjim ez dibêm Xwedê weke dilê min bidê min inşallah. Yanî ti kesekî nebaş, nerast, Ne du ne yanî ti berê wê wisa ez ji tiştê wisa pir aciz im. Yanî bi bi xayintî bi bi hîle xiyanet ji xwe em em dibêjin. Yanî bi ne bi rastî bi min re werê werê bi min re xwe bikê hevalê min dostê min û henekê xwe weke ku bi min bikê. Ez ya Rebî ez tim dibêjim ez tu wa însanê wilo min li rasta wa însana neênê tu bona xemgîn nebim. Gelekî spas malî ava. Ez têm çavê te gelekî spas. Îşallah hûn tim baş bin serkeftinê ji we re dixwazim. Ji her kesî re, ji we hemî ka re serkeftin be înşallah. Tencere bak güle güle canım. Teşekkürler. Seni öpüyorum herkese selamlar. Ta yine boş kaldığın zaman döneceksin. Başarılar canım benim. Çok sağ ol, teşekkürler. Herkese selam söyle. Ez vê dibêjim hevalno yanî ez dibim tu îşallah ku Xwedê Teala min li hemberî nebaşa neênê yanî hemberî min ji ber ku tehemula min jî bi rastî nîne. Li hemberî leystika ez ez ji leystika Ku ez binêrim yek însan gotineke ne baş eqlê min jê negirê. Ez ê wî temamen tune bikim yanî ji rûpela xwe û xelas yanî başqa ez nikarim bi însana re dirêj bikim. Ez dixwazim bi rastî jî her însanê ku bi rast bê erê her kes hev xwe diecibe lê belê na ne wilo ye jî. Însan xuya dike yanî. Însan xuya dike bê çawa bê. Tu bikê û nekê erê rast e. Însanê ku piçikî wisa mijiyê xwe bifikirên bişuxilêne di gotina de di deve hemî tişt xuya. Hezretî Mehdî qurbanê qurban oldûn Xweda Ayağınıza Ayağınıza taş değir me Hollanda'dan selamlar saygılar iyi yayınlar. Valla teşekkür ederim hoş geldin Hezretî Mehdî qurban. Ay walla ji ber nava ditirsim. Ji aliyê polîtîka yanî ji aliyê wilo ku ev tiştê me gotin ez piçikî xwe dûr digirim. Tu bi xêr hatî gelekî spas. Niza tu bi kurdî zanî ez dibêjim hek tu zanibê gelekî spas tu bi xêr hatî hurmeta min jî ji we re heye. Malî ava ji Holanda tu bi xêr hatî. Derve gelekî spas Yekîtî Malî ava. Het tu wî nas dê Yekîtî. Ê walla gelekî spas Malî Avî tu sax bê. Ji te re jî oxir bê. Tu sax bê Malî Ava. Ê baş e. Te dilê min kire cih der piçikî. Malê ava sax be rehmet dê bavê te. Dizanî hinkî ez bi rastî jî guh yanî wisa divê me re hinkî nizanim tevlî heve ez hîç qet naxwazim bikevime nav tiştekî ku ez zanibim ez ê zerara xwe jê bînim vî barê nema karim bilênim. Bi rastî jî xweş bûm gelekî spas ji bo te jî ji bo wî jî. He bira. He. Walla nizanim. Kê Kê Heqî Erdal Heqî jî nema bername çêdike tiştkî wê za dibînim. Ê ser çava, ser çava. Malî ava. Gelekî spas. Ya însan ku bi me re rast bê ez pirsgirêk tune ye. Yanî wisa leystik meystika ez naxwazim. Êdî her kes kî were ji xwe ser çavî em wek malbatê ne yanî Heqîqeten abonedir, sıkı bir takipçisidir. Oradan tanıyorum. Hmm. Ser çava. Hevalê nema Erdal Heqî ti bernamê xwe nema çêdike nizanim ji jêrnivîsê jî bersiva min neda. Erê yapmıyor rast e. Dixem nakî serkeftibo wî jî belkî ew jî aciz bûye belkî nema karê yanî ji ku zanim. Spas. Ê baş e. Baş e yekî tî. Oxir bê ji te re jî. Malî ava serkeftin ji bo we hemû kevê înşallah. Hevalino ecibandinê jî ji bîr nekin ez bi xêra xwe. Ez dixwazim ku hûn ecibandinê jî bikin ji bo qenala me hem Na na heqî Erdal heqî tê qenalê çawa? Û şîrovê qenala min de ne. Beriya 4-5 roja ketibûyê de. Mezopotamya mitfeqî erê çawa em ji bîr nekin dayê. Wela Mezopotamya gelkî jî ji bîr dikin ecibandinê hem ji bîr dikin ji ber ku di qenalê hemîka de jî ecibandinê me û hem guhdarkirin ji xwe saetê me gelek li paş mana. Ji bo wê yekê jî min got ez ê çend roja zindî ji xwe re vekim ez binêrim belkî qenala min vebê yanî îro ê ku beriya piştî min re zencawa jî heye yanî pir setî qenala min wisa ma sekinî nizanim yanî û Ez emek jî pir didim yanî pir zehmetiyê jî ez çênim û hem bi zimanê dayikê ya û ez zanim yanî çima wisa dibê ez bêm ji xwe re ecêbe ev youtube engela ji min re derdixe ev tiştine wilo nizanim yanî ez jî nizanim. Pêşiya min digirê weke ku ez nizanim ez fam pir ji Va tişta jêrin û ew xweş tên em binêrin. Ez dixwazim 4000 saetê min temam bibin. 4000 saetê min gava ku temam bûn em nêrin ka bê wê çawa bê. Min dixwest bêqîmet bimênê ez bibim ez ê dev jê berdim. Sekinênim ka ez binêrim bê wê çawa çi bê. Yanî ev başka çare min tune ye. Îşallah heval Nesrîn tu dibêjê nizanim. Marifetlerin ellerinden ew ew jî ew jî ji axiriyê rast e. Ew bû ya ku min digot navê nayê bîra min. Belê ew jî ji agirê ye. Ji agirî ye. Ez zanim duh ji min re got. Duh ez pê re bûm heval, îro ew hate qenala min. Min jê re nivîsî bû min got tu ji ku derê yî? Got ji min re nivîsî got ez ji Agiriyê me. Ê min got ha ew jî wek Pinar ji Agiriyê ye. Ser çava. Ez jî qoma rast e. Nermîn tu ji kê? Hevala Nesrîn ji Qonyaya li Danîmarka dijî. Gelekî spas Yekîtî xatira ji we hemûka dixwaze belkî hûn dibînin jî. Ê baş e mamosta gelekî spas malî ava. Baş e kengî te zemanê xwe dît ser çava dî me ji her kesî re vekiriye. Gelekî spas. Pınar yemekleri dinliyorum seni telefonla konuşuyorum. Ha, gelek silavê min dayika xwe bike. Ji dayika xwe jî böyle ew jî bibe Endamê qenala min Pinar Silava li dayika xwe bike û bêjê de bê marqa dimênê em ber ku ê ku ez bi wan re diaxivim ez kokê derdixim. Yanî bi rastî jî ez wek malbatê li we dinêrim. Ez dixwazim jiyana we zanibim, zarokê we hene tune ne, li ku dê dijîn, dirûma we û halê we çawa ye. Heval Viyan Xerîbî, Qîzam ez ê xwarinê îro weke xuya nayekê xwarin. Bi rastî min tiştin hezir kiribûn em xelas bûne. Min hezir jî kirine min got hem ew in hem ez ê kulîçê xwe stirhim. Xwedê xwarin li me îro ew tune ye. Îro çend roj e ser xwarinê giran çêdikim. Min got ez ê ji hevalê xwe re bêjim mirîşkekî ne ez ê wisa avêjime firnê ew jî min ji bîr kir. Me gotiye em ê tiştine sivik çêkin. Ez ê severeke bi ava bedena we ez ê çêkim. Şorba min û ew heye li malê. Sever heye hineke dî. Yanî xwarin tiştin heye. Ez ê yan severeke ava bedena çêkim, serkê girs em dibêjin. Ew jî pir zarok jî hez dikin. Yekîtî çû ez dibêjim xatir xwestin ji we hemîka jî xwestin û çû erê te ew ji bo Mezopotamya heval Nesrîn em werin malhev a a herin herin em ê hev. Tu li ku dibî? Tu behsa Mezopotamya dikî? Ser tiştekî nizanim derê Mezopotamya mutfak. Tu ser tiştekî nizanim derê. Ew nizanim wela ev Mezopotamya te çi gotiye ez bêrim na. Mezopotamya li li Nisêbînê ye ew jî ji bajarê min e. Nesrîn Beyrem na erê belê. Yan xerîbî min dîtin ew ji destê te sax be dayê can. Belê ew kulîçe min beriya niha çêkirina min du cara jî avêtiyê de. Û min ew sevara girs jî min çêkiriyê min ew jî avêtiyê de. Me bêriya we kiribû wisa min got em ê hem bername xwe çêkin ez ê kulîça jî stirihim em ê di ber re çêkin. Şerîf Dogan, Tu bi xêr hatî. Gelek spas Şiyar ya na na ya na ner. Tu jî bi xêr hatî dîsa. Ev ez fêm nakim ev çi ne avêtinê de heval Nesrîn. Heval Pinar tu di wir de yî got tu di wir de bê ev ez mana ve fam nakim bê ev çi ne wela. Şiyar ya na nar Nesrîn erê ez ji axaftinê tenê re ez xurt bûm. Wekî dî ez gelek tişta fehm nakim xwedî. Ji YouTubeê yanî ez pir fehm niha ev wek va qenalê we jî ez Bijim Bilind Şerîf Doğan Şiyar Yananar Nesrîn Bayram Mezopotamya tu Nesrîn Bayram herin herin û hemî jî herin qenalê hevdu yanî hûn evê di vir de hemî jî her. Kî jî ew bike yanî ê min jî ji xwe qenalê ûn zin ûn jî werin ê ku bixwazê ê ku nehatiye werin ez ê ez jî zêyê. Instagrama min jî heye Fatî Demir tiştkî zêde tişt na wilo ku ew firseta xwe dibînim ez davêjim ê de. Di qenalê di Instagramê de mere karê zû bikê hevdu. Mere wisa tiştek hebe mere bi hevdu re biaxivê falan. Mere hevdu re biaxivê. Hevalino got hûn bi hevdu re biaxivin biaxivin ez ê çim tiştkî bêjim hevalê xwe nizanim hek birçê ber werê xwarinê bixwe. Ez ê niha ê. Hevalno dîsa merhaba nizanim û bi hevdû re jî neaxivîne. Dîsa û bi xêr hatin. Allah û tev de baş bin. Hek ez ecebe dibe kulîça nizanim belkî kulîça xwe ez bistirhim. Ez haziriya kulîçê xwe bikim ez hinkî rastî me gelkî bêriya wa kiriye. Ez vê bixime tune ecebe. Ê wallah aleykum esselam gelekî spas malî ava. Sax bê spas. İnşallah şarzam jî xelas nebe. Tu çawa yî? İnşallah hûn baş bin. Min got ez ê niha dest bi kulî xwe ez bêjim kim hem em ê axivin ji hev dû re. Ê tamam. Ez ecebe bixime vê de baştir wê ê nizanim. Ez xera nekim trîpota xwe. Wê çêbê ecebe ka binêrim. Weke ku nakevê de ya. Tirsim xera bê. Ez newêrim bixime vê trîpotê. Xweşik baş naedilê walla. Ez wisa deyn me çakim ya. Me fehm nekir. Avar şer şêr serçava nivîsî de ku nav qenala me spas nîna min niha dît. Ellerinden yanlış mı anladım acaba? Şey nasıl yani yani marifet ellerinde yanlış mı anladım acaba? Ney canım? Anlamadım ben. Kürtçe de okudum ama fazla Weke min Erê. Walla min dev jî qerehe zaten. Ben hoş geldin yazdım. Sen demişsin ki kanalımın adı Spas değil. Yok. Kim kim öyle demiş? Yok. Ben söylemedim bir şey. Na min got spas, min got tu bi xêr hatî. Ser çavan min got tu hatî. Erê. Musa got. Ser çavan min akî. Na na min got. Weke weke min Na walla ez ez ditirsim xwedê ku telefonan bişkê zê lê nime wilo. Na na. Min ewlo got belkî te xelet fam kir. Ka ez ê vê şansê derxim. Ez ê vê li cem xwe lim. Û ez nizanim bê ez ê çawa me xist dere hate çênebû ê pekê ez ê çilo bibînim wilo. Heval min got hûn binivîsin binivîsin ez ê haziriya kulîçê xwe wakim. Erê ez te hatî te got selam aleykum got aleykum esselam. Erê. Erê na wala ez min got ez ê têxime trîpodê de weke got rihe çênebûye nizanim vêce min got ez qenalê jî xera bikim ez bim ez nemezanim çê jî bikim zaroka ji mir zindî vekir. Ji bo wê yekê min dev jê berda. Ez ê vê rast dikim ji bo na ku alo jî çênabe pir zehmet e. Ez nizanim ez ê çawa bikim. Pir zehmet e ha wisa. Acaba nata ji çênabe wala. Lê trîpodê de zehmet e biçikî. Zekî Bazîd, Silav û rêz dayika hêja gelekî spas bi xêr hatî. Gelek spas. Ji te re jî qewet bê. Walla serkeftin ji bo te jî gelekî spas malê heva sax bê. Zekî Bazîd sax bê. Rehmet lê bavê te xweş bê. Çawa yî îşallah baş î? Kam biaxivin? Ha. Tu dixwazî ez yeqîn nakim. Na? Lê pir zehmet xuya ki ez newêrim qenala xwe Wisa jî çê nabe. Ez dixwazim ez tiştekî bikim ema carê min dixistiye de ez nizanim çima wisa maye. Wa çima eceba? Ew belkî ji ji înternetê piskirêk heye. Yanî wextê ku bisekinê Ji înternetê ez dibêjim piskirêk. Ez dibêjim wê halo wisa xuya bikê erê ez ê ha eynî halo ber li ser vir bê. Ka hecî Ez ê hêdî hêdî ez û ne hewcê ku ez elcelê bikim hem ez ê hem ez ê şîrovê xwe xwim. Em ez ê şîrovê xwe xwînim, ez ê hêdî hêdî xwe stirhim ê kulîça ji bo ne ku ez çê bikim. Internet va roja pir piskirêk heye. Ez bêjim yanî ji her kesî re ew piskirêk ez dibêjim heye. Belê em jî baş in gelekî spas malê eva rehmet lê be Xwedê ji we razî bê. Em nû ecibandinê jî bi xêra xwe û ji bêr nekin. Kî werê ser çava tevlî me bibe ji ber ku ez ji bo ne bo saetê min çê bibin bi rastî belkî ez heya êvarê jî ez ê bihêlim. Ew wisa em ê ji xwe re axivin yanî pirs hebin hûn bikin, hûn tevlî sohbeta me bibin. Ev ji bo alîkariyê ye yanî ji bo ne ku çar saetê min temam bibin. Min gotiye ez ê heftîkekî zindî vekim. Wextê ku hûn wextê xwe carê bibînin hûn ê tevlû cida me bin. Wextê ku hûn wextê xwe bibînin. Ez dixwazim ku hûn karibin tevlî me bibin. Carna yanî hûn nikaribin tim bimênin jî hûn ê kêlîk ne tevlî bin em ê ji xwe re axivin. Pirs hebin em ê hevdu nas kin bi malbatî yanî. Û hevalno ecibandinê jî ji bîr nekin. Yanî bi xêra xwe tim çiqa ji ber ku dibêjin rastî dibê ecibandin diva qenala de dibê ecibandin jî şert e. Yekîtî tu bi xêr hatî dîsa. Gelekî spas malî ava. Sax bê. Silav ji te re jî ser çava. Eyvallah gelekî spas Yaşar. Sax bê rehmetê te. Gelekî spas ji bo te jî. Xêr hatî. Erê belê înternet ez dibêjim yanî bi gişî li her derî ez dibêjim va roja înternet piskirêka wê heye. Dî ez fekir min zaroka li şevê dî got min got yanî pir piskirêka înternetê heye. Wala gelekî spas ji bo te jî Yaşar. Sax bê kurim. Rehmet lê bavê te. Wala viya xerîbî zû de me nedîtibû. Bi rastî min hêviya wê bû way îro tevlî me bû. Em gelek xweş sax bê. Beno biaxivin yanî û bi hevdû re jî biaxivin û bi min re bin ez ê ji ber ku lê nêrim. Me bêriya kulîçe kiriye bi rastî me îdare dikim ez îro jî çênekim. Duh me heziriya bûm ku ez ê çêkim dîsa çênebû. Ez ê niha dîsa bim yanî belkî hinek bixwazin çêbikin ez Ev zirka min ya ku ez pê dipîvim heft zirka ez ê xima tişta xwe de me digot tişt. Îro nizam bêjin jê re. Yani hemikî bi firaxê ez dipîvim. Sê. Çar. Xweno ev pênc. Ê baş e. Erê wala ew jî baş e. Ew Quran heval nesir. Te xwe xwe xelas kiriye te ya xwe çê kiriye. Ev pênc ez bêjim got. Dîsa hûn karin ev şeş, ev heft, heft zerkên çêbû. Ez vê çêkirinê eynî bi çêkirina dayika xwe bê berê çawa dayika min çêdikir ez jî li gorî wê çêdikim. Yanî îsal çend sala ez tim bi bi vî rengî çêdikim eynî zemanê ku dayika min çêdikir ez jî eynî bi wî rengî ji hingî ve çêdikim ez gelkî kê yanî memnûn im û Bi rastî jî yanî tarîfeke gelkî hem xweş hem rehet ez bêjim hevalo min got qey li vir înternet ji ber ku pirsgirêk heye hevala Nesrîn e min got qey Baş e. Te bi xwe xelas kiriye wele te xwarina xwe çêkiriye me me xwarin çênekiriye. Wela hevalê me hat ji xwe re qelî germ kir. Gelekî spas malî ava. Here xwarina xwe çêka. Em ê pey li xwarina te nêrin. Heval Marifetlî Elerinden ez dibêjim Tu Mezopotamya we û bi hevdû re heval ne ecebe hevdû guhdar bikin ez dixwazim ku hûn hevdû guhdar bikin. Çawa heval Nesrîn? Me ew fehm nekir. Nesrîn Beyrem sûretek diya xwe he nîşanî meka. Xwedê sûretê de me niha wisa dibe yanî ew tune ye. Di Ez ê di ve her dîsê rojê heftiyê ez ê zindî vekim. Çantekî me he wisa hemî kexetê me, sûretê me ew hemû tê de ne. Ez derxim sûret, sûretê dayika min jî pir nîne min. Ji ber ku gava ku xera bû Pir tiştê me li wê derê me di xanî de bûn, xanî jî şewandin xaniyê me. Tiştekî me di xanî de nema. Ev baş bû min tiştin anîbûn bi xwe re, min çantekî me heye tiştine me tê de bûn ama tiştê dî hemî li wê derê me û hemû şewitîn. Yanî tune bûn, hemû tune bûn. Erê min fehm kir te çi got. Ez sûret bi xêr êvarî ez derxim. Siba bi xêr heka siba negihim di sibe bê ez ê rêwe bidim. Baş e. Ez ê eynî wisa bikim. Çava. Gelekî spas. Tu jî gelka didê xuya kir nizanim hinek a pê te ne jina pê te ne û ew in ez yanî jina ku ew in ez mevdû nederxistine. Belê. Ez ê derxim bi xêr. Hevalno ev kulîçe heft zerik dayî min. Wextê got tu bixwazî tu bê ez ê hindikî çêkim. Tu bê heft qedeha tu çêbikî. Tu qedeha çêbikî. Te heft qedeh ard. Qedehek dagirtî şekir. Ji be wextê tu bixwazî tu bê ez ê pir şêrîn çêbikim tê kulmekî zêdetir şekir deynî. Ama em hiş pir şêrîn nakin. Em normal dixwin heft qedeh ard be yek şekir e. Heft zerik. Ar dibin zerkê min rast e. Ne ne pîvayî ne. Rast min çêkirine. Ez ê zerikek pîvayî şekir deynim. Yanî tim wê qiyasê tu heft fira tu çi çêbike tê yek pîvayî tê şekir deynê. Ê go pir ji şîranî hes neke. Ê go pir ji şîranî hes bike wê kulmekî zêdetir deynê. Yanî ev tarîfa dayika min e bi rastî ez tim jî wê çêdikim. Ez wisa çêdikim. Kulîçê min jî kî xwarine gelkî gelkî jî jê memnûn mane yanî. Ez dibêm binêrim ka we tiştin nivîsîne xwarinê me. Lewlo. Na pir xweş in. Kulîçe pir xweş in yanî niha ji qismê pasta û tiştê wilo ez ez pir ji va pastê çiqulatlî û falan wa ez pir jê hez nakim. Ez ji van kulîçe hez dikim. Yanî mere hem dilê mere digire ji ber ku zindî ye jî em ê axivin. Niha wekî dî di di bername xwe de min çêkiriye min dîse jî gotiye heval min tê bîra me zarok bûm. Em li Tirbespiyê diman. Wî çaxî bi ve otoboza dihatin, diçûna mezê dihatin ji tî dihatin di qapiyê Nisêbînê re gelek derbas dibûn. Gelek jê diçûn di qapiyê Iraqê ve derbas dibûn. Di wir ve diçûne Siûdî. Di qapiyê Nisêbînê ve jî dihatin tê bîra min. Otobûs dihat di Tirbespiyê bi xwe ve diçûn tê bîra min. Em zarok bûn em diçûn ba wa vêce paya dibûn diçûn li mêş dikes li mêş digirtin xwarin dixwarin û wisa ez zarok bûm min dixwest min pir meraq dikir min diçû li wa dinêrî. Hingî di geleka ji wa Û ê wir bi xwe jî ehlê Sûrî ê Rojava bi xwe jî wextê ku diçûn tê bîra min wisa kulîçe ji wan hazir dikirin. Hem kulîçe ber dilê însana digirê hem xera nabe. Çiqasî bimênin çiqasî bimênin xera nabe. Ji ber ku gava ku wî çax çûne hecê hesabê du heyva sê heyva Di rê de diman. Yanî pir li dever sekinîn. Ez nizanim bi çi şiklî diçûn. Weke ku gotin yanî di rê de gelekî diman. Ez nizanim ew di rê çima diman min ew qet pirsî. Ew nayê bîra min. Ez dibêjim di sê heyva de gava heya ku digihine wir û li wir diman û divegerihan ez dibêm dîsa çêdibûn. Ha ev kulîçe li wê gorê eyar dikirin. Ji xwe re çêdikirin, bi kîsa çêdikirin. Tê bîra min sandiqê vekirin ha ev kulîçe jî di nav wa de bûn. Û min ji dayika xwe jî pirsî, dayika min jî digot, digot qîza min digot va kulîça dibin, digot ji ber ku xera nabin di rê de û hem ber dilê wa digirin û xwe jî dibin bi çayê wa divexwin, kulîça bi çayê dixwin. Ew wisa maye di serê min de. Ma di serê min de. Biharatê wê jî biharatê wê jî hemî jî biharatê baş qenc yanî ber vîtamînê wa jî hene û tiştê ku dikevine nade jî eynî şekil. Vêce berê tê bîra min min tim digot berê ev eletrîk û ew jî pir nebû yan eletrîka me bi xwe tune bû. Ya mala bavê min ya ku em tê de dijîn. Elektrîk tune bû ema firne wî çaxî hebûn. Firnê dara tê bîra min. Dayika min gelek dara çê dikir dibire firnê de. Wek niha tê bîra min ser sifriya çêdikir dibire firinê de re û dayika min zanîbû bi tenûrê jî pir xweş çêdikirin. Tenûrê hinkî şekirê wê û ew kêm mecbûr in deynin ji ber ku kulîçe xwe bi tenûrê venedigirt. Li wê gorê eyar dikirin yanî wextê ku bi tenûrê çêdikirin Li wê gorê eyar dikirin. Ne wek wextê ku tu di firnê de çêkê. Wextê tu di firnê de çêkê tu ronê wê karê zêde çêkê, tu karê wê zêde çêbikê li gorî xwe eyar bikê. Lê belê wextê ku tu bi tenûrê çêbikê divê hemî tiştê wê kêm bê. Ronê wê hinkî kêmtir bê, divê şekirê wê hinkî kêmtir bê û hişkbûna wê Li wê gorê eyar dikirin. Dayika me pir hostayê wa bû, hem strana wê hem çêkirina wê bi tenûrê ama pir xweş çêdibû, pir xweş çêdibû. Ji ber ku tenûra xwe didaran her didaran ama peyra sêlik didanîne ser, pişta tenûrê disincirî Sêlik didanîne ser ji bona heya ku kulîçê xwe hemû yeko yeko hê dikirin pê ve dida û kêlîkekî dima. Ez zarok bûm çimkî li cem dayika xwe dimam, li devê tenûrê dimam heya ku xelas dikirin. Û pey re weke nîv saetê bêhtir dima ew sêlik dihlandin. Kulîçê we hemî bi hevdû re sor dibû, kulîçê xwe digot xurp, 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 xurp hemî wisa rehet jê dikir. Ji ber ku bi hostayî pê vedabû. Pir kulîçe nexweş çêdibûn. Û hem stirhana wê tê bîra min, geleka dibekire dayika min digot were ji me re bistire, her tî min nizanîbû bistirhê jî. Tê bîra me pir hişk distir ha dayika min, hişk çêdibû. Ha ev kenarê destê dayika min wisa sor dibûn, hingî hişk bû, gava ku distiriha sor dibû. Vêce ji bo wê yekê ez jî wisa elimî me, yanî ji ta roj de pir însan zehmetiyê pê dikişênin, Hêka dixine nav de, fista dixine nav de, gwîza dixine nav de, nizam çi dixine nav de. Yanî wisa zêde zêde ez lê dinêrim. Ez dibêjim na û li min guhdar dikin ez dibêjim. Kulîçe çi ye dayê şîr hêk. Heval viyan ez ê niha yeko yeko dermanê wa gava ku min xiste nav de ez ê yeko yeko dermanê wa bêjim. Ez diaxivim hîn wisa ez behsa wa tiştan dikim ji bo vê yekê ez ê niha yeko yeko tiştê wê ji we re bêjim. Ev heft zerik ard sadece min xistinê de. Ez ê niha wa bêjim. Erê dîn we dibêjî dibê em guhdar dikin. Mesela me ser çi bû? Pirsgirêk mesela ev bû yanî hemû tişt zanebûnî jê re dibe. Ê ê li gorî niha mesela heval ne me ez ê bêjim Nisêbînê. Gwîz dixistine nav de, fistiq dixistine nav de, nizanim çi dixistine nav, hêk zêde dixistine nav de, niza çawa dikir, dikir eynî wek pasta dibû, wek qurabiya dibû. Ama rastiya kulîçe ne bû şekilî ye. Ez bi xwe ne go yanî ez wesfê xwe didim. Ji ber ku dayika min wat pir çê dikir yanî hîn beriya 40 salî ev zemanê ku ez dibêjim. Ez hîn zarok bûm. Orjînala kulîça bû. Orjînalê kulîça bû. Ha wextê ku tu bixwazî tu bê ez ê ji ber xwe ji xwe re li gorî xwe vêce ez ê dermanê dî avêjim ê de ew dike şekilkê tî de. Dibe weke qurabiya. Dibe weke pastê hişk. Ez nexwazim wa tişta ez biguherim. Ez qet eynî wek zemanê berê. Bê dayika min çilo çêdikir ez wisa çêdikim. Bi rastî jî gelek hevala jî xwarina kulîçeyê min dibê me tu çi çêdikî. Heta carna şîr nebû. Bi avê jî dayika min çêdikir. Min bi xwe jî bi avê çêdikir. Digot me tu çi xêne? Min digot wela ez vê diximê de hevalê min diman ecêb mayî digot ewa tu bi avê em veqa tişta dixinê de wekî ê te xweş nayê. Ya min digot ez orjînala wê çêdikim bi rastî. Nego yanî Hûn dikarin ji xwe re li gorî xwe çi bixwazin hûn dikarin bixinê de. Ama dibê şikilekî dî, dibê tiştekî dî ev. Ev nabe kulîçê orjînal. Yani orjînalê wî hûn çênakin. Orjînalê wê ne wisa ye. Ev tiştê ku niha ez dest pê dikim çê dikim hemî orjînalê wê ev tiştekî dî nediketî de. Çimkî tê bîra. Vece niha em ê jin Aliyê Mêrdînê dîsa dibê kulîçe. Ji bona miriya çêdikin di firnê de, firna dara wa de çêdikin. Ew sadece darçînê dixinê de, bol bol darçîn û teneka rûn. Teneka rûn çimkî ew mesela ez ê bêjim tê bê kîsek ard ji me re bixe kulîçe. Teneka rûn. Kîsek ard, bi kîloa darçîn, wî şiklî çê dikin dixine nav de, dibên nanê miriye. Wî bela dikin. Tu bikê nekê em xwe min jê hes nedikir. Min ew nan nedixwar. Yanî em ew jî digot kulîçe. Kulîçe nanê miriye. Dibê nanê miriye yanî. Na, na kekê, na hevalê Yekîtî, ne ne baçana. Ev kulîçe ez niha behsa we dikim, ez dibêjim. Ê wela lan salo tu bi xêr hatî. Hello. Min bielmên ne hello jî wela. Hello jiyan salo. Gelekî bi xêr hatî. Spas dikim malî ava. Tu çawa yî? Înşallah tu baş î. Jîlan ez hinkî birçî bûm hevalno wela weke got ez ê mewîjna ji vayê bê sîsik xime devê xwe de. Mewîjê bê sîsik. Mesela kulîça jî ev e yanî ev ji wextê gotê bîra min ve bê çawa bi çi çi şiklî ez çê dikim ez ê eynî bi wî rengî çêkim ji xwe me çîrok hemû ji we re got û bi rastî tê bîra min jî Me bi xwe jî yanî wa bi xwe jî çê dikirin dibirine ser tirbê miriya. Wextê ku em li bin xetê tê bîra min. Ew poaça baş qina. Ew poaça baş qina na ne poaça ne. Ev kulîça ez niha dibêjim heft zerik ard min xistiye vê teştê de û ez mesela wê dibêjim veca em niha dewam dikin. Me got her zindî vekiriye yanî em ji xwe re çîroka dibêjin ne got yanî em û ez li şîrovê we jî dinêrim dibara. Wextê xwe jî hema em ê derbas bikin bi rastî me gelekî bêriya we kiribû. Îro di rojê min li ber xwe dixist. Duh jî min hezirî kir min got ez ê çêkim dîsa min çênekirin. Îro min got wextê ku min zindî kir ez ê hinkî çêkim. Carna min êvara jî çêkir yanî hema çi wextê ku keyfa min hat min çêdikir. Na keke yekîtî ev ne ne kulîçe na şey ev ne puaça na. Em dibêjine we kulîçe yanî wisa wî çaxî wilo bû ne kulîçe na. Piştî ku em hatine vir ez ez bûka apê xwe bûm em çûne gund gundê xwe gundê mala bavê min. Ez sê sala li wir mam vê cê li wir. Weke binxetê ew derman û falan nedixistinê de. Sal bû nizanim bi xwedê ew çi bû. Dermanên dixistinê de wan jî çê dikirin vê ce wa digo kadik. Wekin vişta çê dikirin wa digo kadik. Hinek dibe sewik û em bê kulîçe sê çar nava tê gotin. Niha aliyê gunda rixê me ê aliyê Kerboran digo kadik û hinek ka digo sewik û ji xwe ê me Xwe ji ev in navê wê yanî û gelek ciha jî hên çênekirine. Ev bêhtir jî bi rastî ez tiştkî dî jî ji we re bêjim. A sewik ne. Rast e. Walla bi tirkî ye. Hevalê yekî tê em bi tirkî nizanin navê wê çi ye walla. Nînin yanî tirk min nedîtiye çêkirina. Ev qet min nedîtiye çêkirina. Tiştkî dî ez ê bêjim vay min ha dîsa ji bîr kir. Aslında ew tişt gelekî baş bû ha. Ev rastî ço ha xebera te ye. Xebera heva Nesrîna Tirk dibe çorek. Dibe çorek ama ew jî weke ême xweş çênakin. Va niha sûka jî difiroşin. Xebera te ye. Ama weke ême xweş çênakin. Û bêjim ha kulîçe heval carekî me yayîn yayînek me çêkir me bernamek çêkir bi bi dezgeha Amerîka re xwendevanê wê got dayê me em te re bernamekî çêkin min got bere bihîn min neavêtiye qenalê jî ev va bû sal û nîv. Bi cewab û wisa pirsîn min got bi Xwedê ez bi rastî ji ber ku ez hinkî hîn ne gelekî mezin bûm dayika min çê dikir ez yanî wisa ez nediketime pey wa tişta de lê belê hevalê me ê suryanî hebûn hevalê me ê mektebê wa me pir ji hev du hez dikir hem em diçûn mala we hew ew dihatin mala me. Ev kulîçe ez dibêjim bêhtir geleneka Suryaniya ye. Ew min fêhm kiriye ez dibêjim. Ji geleka Suryaniya tê û hem ehlê Mêrdînê ew jî kulîçe re pir geleneka wa ye jî. Ji ber ku Suryanî bi rastî li Mêrdînê jî pir in. Ê min bi xwe ez dibêjim ev gelenek ya Suryaniya ye. Ji ber ku Suryanî di eydê xwe de bi rastî çê dikin. Suryanî çê dikin di eydê xwe de kulîçê kulîçê wa jî pir xweş in. Min xwarina min gelekî jî xwarina ya pir xweş in. Ew niha hate bîra min bi rastî. Êm bi xwe ez dibêjim ew geleneka Suryaniya ye. Ew jî wek vê eynî bi rengî ku ez çê dikim ew jî bi wî rengî çê dikin. Min li wê rojê tesadufen ez qenaleke hevaleke Suryanî min guhdar kir. Heta ez dibêjim ez ne şaş min bûme abonê wê. Ji ber ku xwarinê me û ê we pir tişbihine hev. Her her xwarinê ku dayikan çêdikirin û ê wê hevala jine Suryanî hemî jî tişbihane hev. Me qenala wê guhdar kir ku li çêwa jî wek ê me. Hevalo ku min gotî ev heft zerkê rast ard. Tu bixwaze tu bêzê hindikî çêkim tê heft qedeh ard yek şekir. Tu bixwaze bi zerika bipîvê heft qedeh ard Yek şekir. Wextê ku tu bixwaze gelkî şêrîn. Tê kulmekî zêde şekir berdê ser. Na na ême em bi xwe em em wisa elimîne ji ber em bi çayê wa dixwin. Ez ê niha zerikek tasikek zerik em dibêjin. Ev zerik jî berê geleka jê digo lalîk. Hineka digo lalîk. Ê me bi xwe ji berê de em dibê zerik. Tamam li hecî min bihîstiye yanî Sûrî jî wilo geleka aliyê hilêliyê wan çi dibêjin ewa? Aşîtî dibê çi? Ev aliyê viyalî. Qamişlo û viyalî. Aşîtî. Ew erê erê ew herêm ew herêm jî digo digo lalîk ez ne şaş bim. Ez ê vê cezerika xwe pîvim. Ardê min bi xwe rast dibû lê ez ê şekirê xwe pîvim. Li gorî me tam xweş jê dibe yanî. Vica ê nizanim ê goş xwe gilkî hiş şêrîn bike ve kul merxiyê de yanî. Em pir ji şîraniya zêde hez nakin. Zêde zêde. Ev bû şekir ketiyê de. Pakêtek nîvişk, kîjan nîvişk bê? Eva dibê margarîn, sana bê, nizanim çi bê, kîjan bê? Ez ê vê heval û mirûnê ew ê di qoça de min carê bi kar tanî. Bi rastî ew rûn niha ji peyasê xelk ji dineme dibînê û kirine qara birine û hey birine. Hingî biha kirine. Ev jî bû, ev jî eynî şekil biha kirina. Ez ê pakêtekî ji vê germ kim niha. Hecî bi xêra xwe dikare sûr têne ser. Pakêtek nîv rûn û qedehek dagirtî zeyta rehen û dikarim wilo weke nîv qedeh û nîv zeyt. Ez hineke zeytûne hineka ya dî ez tevlî hevdû dikim ji bona tenduristiyê re. Ez ê niha wê jî tevlî kim ew ber hazir bibe û bi şîr ez ê stirhim. Bi şîr. Yani weka nîv kîlo şîr ancak herê vî av. Min çê kiriye ji ber ku daîmen ez çê dikim. Bi xêra xwe helî şîrî jî deyne ser wê melka kê. Ama divê tu wî hesinî deynê ser nasekinê. Ber ew jî têhn bikeviyê de. Ez ê niha dermanê xwe xime nav de. Êgo niha û ne di bernameyê de ne ez bi qey hevalên weke gotên dikevinê de û hemû dîsa bi xêr hatin. Hevalno ez zindî min vekirî bi rastî qenala min ji xwe ya xwarinê heye. Xwarina dayika min nanê kurdî ye. Saetê min ez dikim nakim ev du sala timam nabê nizanim ji bo çi. Min jî min got ez ê zindî ji xwe re vekim de ji bo na got çend roja hinek saetê min kêm in. Ez ê heftîkekî zindî vekim ez di hevalê xwe hemû ke ez dixwazim ku alîkariyê bi min re bikin. Belê şiyar. Ez kulîça min got ez ê çêkim. Min got hem ji ber ku di bernameyê de min ne bi rastî. Em dibêjin wena ku bername zêde nebe em hinkî didine xuyakirin jî dîsa geleka pirs kir jî hîn jî fehm nedikirin. Min got hem em sohbeta xwe dikin û hem em behsa zemanê xwe yê berê dikin, çîrokê xwe yê berê dibên û hem em ê kulîçê xwe çêkin û hem piştî kulîça re jî em ê tiştekî ji bo şîva xwe jî. Ez dixwazim hûn jî şîvê xwe bêjin bê ez jî çi çê bikim. Wela tiştekî min li malê tune ye. Em ez kêfim bi rastî. Enha bi malbatê re diştixlim yanî jê xweştir tune na na. Wî jî dixwim ber lêm girtin. Em wî jê me nîsana. Em îsal wextê çûne Stenbolê em çûne Îzmîrê cem qîza me em dû re derbûn qîza Apê min li gundekî Arxanlê ye nizam çi dibêjinê gundek Orxanlî na gundekî ba Manîsayê nêzîkî Manîsayê qîza Apê min li wir bû me got me herin wa jî ziyaret bikin em çûne cem wan. Bi rastî basîq in basîqa we heyat bû basîq û mewîj û Nema ava bacana desta bû pir xweş bû. Em man wilo çend saetekî me çake wa bar û em derbas bûn em hatine malê. Mewîjê ku em dikirin halo xweş nayên. Ev çêkirine bi rastî û ew ê bêsîsik in paqij çêna. Hem xweşik çêkirine hem paqij çêkirine ev ê ku em dikirin ne wisa xweş in. Wek vayê wa ji me re çêkirin. Yanî wa dane me. Bijî me heval no me. Bi rastî jî firnê dara jî kulîçê wa dayika gava ku ez pê re diçûm bi rastî di wa firna de jî çêdibû. Pir pir xweş çêdibûn di wa firna. Lê belê ji wextê ku em hatina Tirkî piştî ez mezin bûm û niha yanî ez tim çêdikim. Ev ji mala ji malê hemen bêje ez qut nakim. Yanî bawer bike ev heyveke min çênekiriye wisa ez sebra min nema tê. Walla kundir jî ne xirab e. Xwedê heva hevalê min jî li vê ez dibim çavê xwe bigerêne kundirê gotikina rîçal. Diya min kundir jî çê dikir ê rîçalê. Ez dibêm bigerêne bê me tu nabînê wî kundirê bi dilê xwe xweşik peyde nake. Dibê heye dibê wilo ne behweriya me re weke ku wilo pê nayê. Êdî heye ê kelandinê we heye tenê. Ez ê wî jî bi va her çend roja ez ê tirşika kundir çêkim. Ew jî ya welatê me ye. Aslında di zindiyê de min çêkiribane baş bû. Goştî me dagire. Di vê vê hefteyê de bi hestû ji me re bêne hecî û kundir. Ez ê çêkim eynî halo wek manê berê got çêdikirin pir xweş e. Tirşik e ew jî. Di tixê tatlê heval viyan. Ew jî dibê skundir çê dikim. Hevalên bê efiyet bê ji wara. Ka te bê germ nebûye ez bêm ku germ bûbê bitefêne. Ka? Rûnê min sor bû, germ bû. Tamam. Bence ev jî bes e. Ew jî bes e. Heval pakêta xwe yê rûn min germ kir, min heland yanî. Ev ev hek zeyta gula ya, eva dibê çîçek ya yê çi. Û hinek zeyta zeytûna jî min tevlî bû. Hema ez ê tiştkî dî jî ez ê hinke dî jî ximê de. Weke nîv qedehedî. Nîve dî qedeh û nîv hinek zeytûna û hinek ji ya dî. Û pakêtek 250 gram e. Vêce wextê ku min rûnê dî min dikirê rûnê ew et hebû carê ew me dikire nav xwarin. Min ew wextê min dixistiye hesabê nîv kîloyê me dixistiye de rûnê hazir çêdibe yanî. Me ew tê vêce ev niha bû yanî di pakêta min bêje zêdetir çêbû. Ez pir zêde wisa bi rûn jî çênakim. Hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Berxê we bê. He, erê. Belê kelandî jî pir xweş e û tê bîra me hevalno ji xwe em diştix em diaxivin ji xwe ji hevdu re ka bere di pêşero va rojê dî hecî ji me re bê carê piskirêka em mesela wa jî ez ê carê bêjim. Tê bîra me sibeha wextê ku rehma Xwedê lê bê xiswa me Sibeha dirabûn ez hê sal gund mam. Bi rastî jiyana gunda ez miriyê wê mam. Ez pir ji jiyana gunda hez dikim. Xeswa min dirabû çê dikir sibeha nîsk û gundir tavête nav nîskê. Ez dixwazim ku çêkim ka ku me çêk bernamê de bernama zindî de cî ji min re kundir bêne em ê wê jî çêkin. Tavête nav ew kundir dikelî, kundirê xwe dixist û nîska xwe dewam dikir. Ê nîsk jî ser çê dikir. Û beroşê reş fikê belkî we dîtiye, gelka ji we dîtiye, belkî gelka ji we jî nedîtiye. Û ser wî agirî ê bi Xwedê tu çi çê dikê ser agir, tu şema wê têr nabî. Ew kundir me dixwar, min nedixwar carê, min carê nedixwar. Ew kundir me dixwar û ew temayê dikete wê nîskê de jî û kevçîkeke di do qelî jî tavêtine nav. Û ew legenê mezin ha wisa ew ê bafûn tişe dikirin tê bîra me û sê çar zerik wek vê zerikê sê çar zerik dims didanîne dora wê. Mal û ma dims û nîsk hingî bi hevtir xweş e. Inca ne we xwariye ne we nexwariye. Niha ku ez ji hinka re dibêjim bê çawa dims û nîsk ê bi Xwedê heyat bû. Pir bû. Ica kamî heval re zaten ev xweşî hemî ji bo wê yekê tiştê dualê çûna tiştekî nema hemû kîmyasal e. Em naxwazin çîrokê xwe hemûka îro Xelas bikim. Ez kulîçê xwe xelas bikim ev ê dî ber bimênin. Em ê her roj ser tiştekî. Her min çi çêkir em ê ser wê û feyde wê wa em ê axivin bi hevdu re. Ez ê niha biharatê xwe xime nav de. Ez bi qey ûn min guhdar dikin ez ne şaş bim. Ka binivîs carna. Nivîsê xwe binivîsin hek hûn guhdar dikin û xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin. Ez ê çi kim hevalno? Ez ê niha hêkê xwe ez ê şikênim. Ez ê hêkê xwe şênim. Ez ê spîka wê xima nav kulîçê xwe. Û zerka wê zêh lê ne. Ez ê li rûyê wê kim. Yanî ev spîka wê ber nebê hej. Sê hêkin. Min hêkê xwe şiştine hevalno. Hêkê xwe min xistine de sê hêkin. Mehanî eva zerkê wê, zerka wê ez ê li rûyê xwe xuya nake eyn erê. Pişt re wê kir wê xuya kê. Heval we dixwazim hûn binivîsin tiştina ka kî ji we li wir e? Wala me eve hevalêm têr qelî xwar, çay jî çêkir. Got ma ji te re gerim bikim min got na. Heval me zên her biharatê wê xwe de. Biharatê ev zerdeçal e. Lê belê zerdeçala xwe qederek mihirtiye piçkî bêhna wê diçê. Yani xwe tê got kevin dibe piçkî bêhn diçê. Zerdeçal. Bi kevçikî xwarinê dagirtî. Ev ê. Ev mihleb e. Kevçî mihleb. Ev jî kevçikê şekir e yanî ne ê tam pîvay. Velo min çi got? Ev rezena bû ha. Kevçiyê pêşî nizanim min çi got bi Xwedê. Kevçiyê pêşî ev rezena ye. Vay min ser jî yaz kiriye. Min xwe ji bîr kir. Kevçîkekî xwarine rezena. Û kevçîkek ê şekir dagirtî mehleb rezena yasûn a. Em wekî dî me digo yasûn. Kevçîkek jî ha ev zerdeçal e, eva zer zerdeçal. Kevçîkek darçîn. Hevalno ev hemî jî bi feyde ne. Ev hemî jî derman ê ku ber dilê me re digire. Kevçîkek jî darçîn min got. Kevçîkekî dagirtî reş reşk. Heta ez piçikî diyê zêxime. Yanî çiqa hebe ne ê ku ji ne ediz bê xweş e reş reş di nav de. Ez ê kevçîk kuncî ximê, ez ê kuncî ne ji ê dî jî ximê de. Ev ê qeşartî bû. Ev jî hate gotibane serdar bilkî xwar bene. Ev jî kunciyê neqeşartê ne. Derketiye. Normal kunciyê dîne ne ê qeşartî ne. Ev tiştê xwe hemî derman ev in hevano. Rezena kevçîk. Zerdeçal kevçîk, darçîn kevçîk, mihleb kevçîk e. Kevçîkek karbonat. Karbonat e. Hevîr tirşê min kanê? Pakêtek hevîr tirş. Qeder kevçikî dagirtî ê xwarinê heye. Pakêtek û qas derket yani. Heval ev tişt dikevine nav de. Ber em li vir binizê pişkêne. Derman jî ev in yanî başqa nakevê nav de. Ev dermanê me. Ez ê niha hem dermanê xwe ez tevlî hevdû bikim diqena neşewtê yanî heke germ jî bin ez ê tevlî hevdû kim. Ev ez li gorî usûla dayika xwe çayînê. Ez ê rûnê xwe ximê de niha. Şarzan dike xelas bê. Ben de divê şarza xwe ez biximê de wala. Şarzan xelas dibe. Tevê cezê çilotê de sekinêne. Em nizanim. İnşallah. Xwezîm xistibe nivêdire hede wê çê nebe ya. Lê divê çi zehmet bisekinê jî. Zanim bê çawa. İnşallah nekeve. Vê qasî bîr nebir ez bixwim. Hûn çima bêdeng in hevalno? Hûn min guhdar dikin yan hûn derketine? Belkî telefonê vekirine hûn derketine. Şîrê min jî şîrgerm ye. Bere ev li vir bê. Ew şîr li gorî yanî çiqasî te pê hevîrî xwestiriha li gorî wê ya şîr. Heta ku hevîrê te çêbibe yanî. Adeta wê jî pir nayê stirha. Tê bîra dayika min digot ji hevkîntî bikeve bes e. Ez ê niha vê cî tev dim bi desta. Var piçikek. Acaba piçek xwe ez ê xime nerm. Ne gelek. Piçek. Heme awsa. Tiştê me jî zêximê de. Ya di bin de ez ê wî ardî hemûkî şil kim. Dîsa eynî şîr û tevlî hevdû bibe ho. Yanî ne hewcî ku tu gelkî zêde bistirhî. Em tiştekî dî ji bîr nekir ya hindî tişt dikevine nav di serê me re disekine walla. İnşallah min ji bîr nekiribê. Ji min ji bîr nekiriye insan. Van carê me bi her du desta distire her ve teştê mezin de. Vice hindika ji bo wilo ez destê dî pê nakim. Ardê wê tevlî hevdu bibe û hew. Dermanê wê, ardê wê. Min hevdu bê heval û heval û ez piçkî wilo pê ve me. Tengin jî ev tişt jî cirawa nexweş e yanî. Carê me dua tiştê fereh de wisa bi her du dest e. Ti ceza lê bû yanî ez bi destkî hevîr bistirihim. Wisa çêbû hevalno. Em newêrin bila bitênin me yê hildabana. Em newêrin telefona xwe bila bitênin. Me xistiye şarzê de jî û cihê wê jî xweşik ji ber ku ser piştayê disekinê nasekinê xweşik. Ev wisa wê mênê hevalno weke saetekî dî. Ez ê wan neqişênim û wa çêkim zaten em ê dîsa bi hev dû re bin. Ez dibêjim Ez li şîrove dinêrim aliyê vir. Ez şîrove bixwînim. Tê de ne tatiliye. Belê belê em ez wê jî hem em wisa jî dixwin û tatiliyayê pir ez çênakim rastî yanî keyfem zêde nayê ji tatiliya wê re. Şîraniya wê. Ji ber ku pir şekir dikeviyê de. Ez pir ji şekir naxwazim tiştê ku pir şekir tê de hebê ez naxwim yanî. Nexwe Ez destê xwe bişom. Ev min devê wê girt ez ê niha vêhilênim. Ev heya ku tirş bibê. Em ê niha ji xwe re ez ê sevarekî çêbikim ser bi ava bacana û em ê wê jî ji xwe re ez ê bêdeynim ser kursî heya çêbibê. Min got ez ê hinkî derxim ji derve ez ê wisa baranê û bajar û weşanê we bikim. Şarza me Şarza me ez bêjim hindika çiqas e acaba? Ez nizam çiqas e. Ez tirsim xelas bibe li wê derê. Ez ne nikarim bibim nexwim bibana. Ez piçkî xwe dikim û ez ê ez va şîrovê we bikim. Xwedawêrim bilind têne. Weşan vekirî hişt. Çûm. Walla gelekî spas. Erê ez min gotiye êvarî ez ê hêlim ber hinkî saet çêbibin hevalno ez dixwazim ku hûn ecibandinê jî ji bîr nekin ê ku bikeviyê de ecibandinê wa jî ji bîr nekin bi xêra xwe ji bona ku yanî hinkî saetê min û ecibandin ew ecibandin jî dibê pir feyda wê heye nizanim yanî. Ew çi ye? Wala min ew fêm nekir cihê eyarê de pere qazancî aktîf êt. Ew li ku derê ye kekê me ne ez fêm nakim kî çê eyarê de pere qazancî aktîf êt. Em boşa gitmesen. Ew çi ye yanî bi Xwedê ez hîç fêm nakim. Ê me heya ku 4000 saetê min çê nebin me ez. Cihê pera hewce ez vekim yanî niha nizanim ez bi xwe fam nakim lawik çêdike wella. Ê ne lawik lê dimeyzênê ew qenalê tavêjiyê de ew lê dinêrê ê me ez nizanim. Li kar a ka hek hat ez yanî min digot ya ku 4000 saetê me çêbibin gerek xwe bêjin bê hesabê pera ji xwe re vekin ne ez dibêjim youtube dibêjê. Wexta tu venekê 10,000 saet jî sêr bike. Wa! Ha! Wellahî nizanim kê. Yanî tu dibê hesabê pere em vekin yan di ku derê de çêdibe nizanim kê. Ka tu di ku derê dihê de cihê pere de pere qazancî aktîf et. Pere qazancî aktîf et. Tişta min digo qey yanî min digo qey digo wextê ku 4000 saetê te lawik dibêje dibê cihek heye dibê heta ev der sor nebe qezanca te nayê nîne yanî zaten. Wextê ku sor bû demek heya saet temam bibin. Xwedê mamoste ez nizanim ka ez ê Ez ê pirsim me neway ew hevalê me hemû jî zanin ma tu bê zanin û ji me re re nabêjin ez ku zanim. Hevalê çetîn û ew hemî jî fam dikin yanî ez ku zam xwedê tiştek heba ne gerek wa jî gotibana min. Lê yanî tişta ku ez zanim min digot qey digot heya ku ha piştî saet temam bû ha tê xwe di youtubê de stûdyo de Bisecilên rast e. Heval bine hevala Nesrîn jî got ez jî wê zanim yanî. Lawik jî wisa got. Hêce nizanim. Belkî tiştine dî hene. Piştî ku saet tamam piştî 4000 saet bû xeta xet çi xete heye nizanim digo ew ê sor bê. Digo xitê sor bû saetê te temam bûn ew ê sor bê zaten wê derê tê xwe YouTubeê de qeyd dike ji bo ser tê vekê yanî. Heme mûlo fêm kir ez nizanim. Ve hevala Nesrîn jî wisa dibêjê. Lawik lê dimeyzêne, lawik li şertê we û li hemû tiştê we ew lê dimeyzêne. Li gorî gotina me, li gorî gotina me dibêjin dibe ji salekî heya salekî wextê ku 4000 saetê we temam bûn temam dibin. Ê me belkî niha sal nêzîk jî bûye yanî ev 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 zaten du salê me he du sal bêhtir in ku ez min qenal vekiriye. Ama ya meselen ez ê bêjim ji îro heya salke dî wek îro wek vî wextê wisa yanî dibêjin. Belkî ez fehm jî nakim hîn lawik dibêje dibe yadê ez ji te re dibêjim jî tu fehm nakî. Heqeten jî mîjiyê me wisa nema digire yanî piştî vî emrî. Erê. Zeyneb'in mutfağı iyi yayınlar canım. Hoş geldin, teşekkürler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Valla ben de bugün canlı yayın açtım. Saatlerimi dondurmak için, doldurmak mı, dondurmak mı, doldurmak için. Teşekkürler canım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Valla 3 saat oldu falan şey açtım ben de. Artık yani sustum sustum sustum. Bu seneye girdi. Hala saatlerim doldurmadı yani. Onun için ben sıkıldım. Dedim ya kazanacağım ya kazanacağım. Vallahi hepimiz iyiyiz. Sağ ol. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ya serkeftin ya serkeftin. Başka çare tüne ne yani. Ez hatime serê bihvlî valla. Yani bi rastî jî ez dinêrim Ez dinêrim hevalê me ê giş ti bername meselen hevalna me hene bername tune ne jî. Zû va min beriya wa çiqasî qenala xwe vekiribû ez vê qamekî dim şebê. Zû ve tije bûne saetê we niha tam hela Ewropa qezanca we zêde ye ew li ku Ewropa ye ê me ez yeqîn nakim qezanca vê derê weke Ewropayê hebe ama dîsa wê hebe yanî emek wilqas emek tê danîn yanî miheqeq wê hebe. Û wisa vê qa eziyetê ez dibînim, vê qa tabê ez dibînim. 4000 saetê min temam nebûne. Ha hevalê yekî tu ji xwe te pirsî te got ma çiqas saetê min. Lawik li saeta dimeyzêne. Havînê eydê em çûn hîn eydê em çûn Mêrdînê. Li wê derê lawik meyzan min got layê min ka meyzêne çiqas çêbûye. 1650 hingî hebû. Min jî got saetê min hindik mane 350 maye. Ma tije bûne niha. Ew qazindî min li wê derê çêkirin. Ez meselen ez çûm ku derê min çêkirin. Yanî wisa ew qa min da merheba Dilocan tu bi xêr hatî gelekî spas. Me ew qet çêkir min got saetê min niha temam bûne nemane. De îro sibe de îro min jî negot lawik heya me ez beriya niha dîsa dibêjim bim kurin ka dîsa meyzêne beriya niha bi mehekî meyzan digot ya wela çû yanî weka got hingî û li gorî hingî û niha 400 saetê me bêhtir vegeraye paş ve. Henî dibêjin dibê wextê ku tu di wextê xwe de vîdyoya çênekê û tu nizanim çilo nekê saetê te divegerin her roj saeta jê dikujin vêca. We saeta ji vîdyoya yanî vîdyoyê min hemî wê bi avê diçin. Wê vegerin vegerin ê sifrê. Ku dibêjin wisa xuya dike. Ez qeherîm bi rastî ez eciz bûm dîsa min ji çend hevalê xwe re got di vir de. Min alîkariyê bi min bikin yan jî ez ê pes kim yanî ez ê xilas kim ez bêjim ez herim yanî. Ê got xwe bero veke em ê hevalê min got veke got em ê alîkariyê bi te re kin. Ê ez di hemû zindî di canliya de ne. Hemû tu li kîjan mêzênê di canliya de ye. Yanî min got ez ê kengî vekim çaxê. Û ew qeweta min jî tune ye yanî ez mijî xwe qasî bi. Çawa yanî? Jê xwe biqasî te'bê min wallah ez nikarim îşê xwe bikime youtubê cez canlî ez vekim û ez tê de bimênim heya êvarî ya di êvarî heya sibeha. Ez mam. Îro min jî got lawik ez bawer bike zindî jî niha ez nizanim bikim. Hingî teşqelê wiha na. Ha bûne bilmem neyî misaîd misin, bûne bilmem neye misaîd misin. Eşk û ez nema fehm dikim van tiştê wilo. Zaten min ji binî jî ev bi kar netanîn ev telefonê aqilî sozda. Teşekkürler canım. Çok sağ ol. Öpüyorum seni. Erê. Teşekkürler canım. Çok sağ ol. Moral verin. Walla ez min got heb binê ez binêrim ez birovekim ez ji xwe bikim îş birovekim heya êvarê kam bê çawa çêbê. Teşekkürler canım benim. Sağ ol. Kam binêrin wê çawa çêbê. Ê walla min jî vekiriye ama ez dibêm belkî ez bibetilim ez her rol qasî bişt biaxivim ez min jî xwe rol qasî biteebênim. Ez ku zanim yanî ez bim pir zor e nizanim ez ê karibim nikaribim ez nizanim. Ha min got ez jî ez ê vekim ê ku misaîd dibê wextê we hebê bere bikeviyê de û alîkariyê bimin hem yorumê xwe binivîsin û hem bikevine qenalê de. Ya ke îşê we derket wek niha got te çêkir hevalê yekîtî te got min vekirî ji tê û ez çûma Çarçî ez çûme sûkê û ez hatim, ez geriyam û ez hatim. Wisa yanî karin wisa jî bikin. Ka em binêrin va roja yanî sozde niha zaroka wextê lê meyzanî 800 saet maye. 800 3200 e dêmek. Yani divegerihê kêm dibê nizanim çima wisa kêm dibê ka bê ev şertê wa mere fehm nake nizanim. Dibe wextê ku tu di wextê xwe de te hero vîdyo xwe neavêjî di tu nizinekî ew saetê te kêm dibin ji ber ku tu 4000ê xwe nedagirî. Niha me 4000ê xwe dagirt beno pê de em nabê bere bere tim werine destê me û ber qezanca me helqas bê û ber nizam çi bê ez wê nabêjim. Hecî kar bi xêr û min got zera min serokekî nizanim. Wisa mesela me ve yanî nizanim ka wê çawa çêbê em binêrin. Teşekkürler canım. Çok sağ ol. Pasta veriyorsun bize. Çay biz yapmak yapacaktık. Teşekkürler. Sağ ol. Sen de Kürtçe bilmiyor musun? Zeynep Hanım. Valla benim Türkçem yok. Zorlanıyorum. Okuyorum. Biliyorum okumayı biliyorum. Yazmayı da bazen yanlış yazıyorum. Karışıyorum bilmem ne. Yani E û A karıştırıyorum. Kürtçe iyi yazıyor. Kürtçe biliyorum ama Türkçe zor. Çünkü zor geliyor benim için. Carek wiha zindî şan weka ka çawa bê. Erê ez jî wisa dibêjim ez dibêm hemî dibêjin em dibê vê heftî hemû kî veka yanî herro veka. Ka em binêrin saetê me wê çawa çêbin. Ez dibêjim ez ê herro vekim. Wek heftîkî hek got ez karibim yan. Heya êvarî kî karîbû bikevê de wisa sazî hineka jî ji min vekiriban carê ez ketibane sohbetê wa de walla. Bi zimanê kurdî yanî ez wekî dî na ji ber ku zehmetê dikişênim. Ê walla spas evê tu bi xêratê. Keçan çiqas zû hat maşallah. Ema ez dibêjim ceyrana wan nebû. Hacî wê jûrê ew bike çek. Wa kiraxa wa jûr dihêne. Yan babêje wê ew kê ez belkî zor me wişk kêlekekî. Ew çopê wê wê torbê hewa çop ser ew ka çopê bavêje balkonê. Ê me min ji niha ve ji te re gotibû. Înternetê we nînin ê rast e. Zeynep seni sordum canım dedim sen de Kürtçe bilmiyorsun. Bilmiyor musun? Yoksa çıktın sen. Arkadaşlar beğeni unutmayın. Yemekte çok faydası var herhalde diyorlar. Bilmiyorum yani. %82 şey şarjım kaldı. Evet. Evet, Kürtçe çok kişi Kürtçe bilmiyor. Kürtlerin büyük kaybı. Erê bi xwedê birînê me nû neka kekê yekîtî birînê me nû neka. Erê em wê zanin. Em wê zanin wan pir diqeherin jî ama tiştekî tune ye. Bela ye. Va çima Mezopotamya? Tiştê ku tu nivîsê nederkeve belê ez dibêjim derdikeve ez ji xwe tişta ku ew ne ew ku be ez naxwe yanî ez nabêjim ez dibêjim. Tu dibînê tu lê dinêrê. Wa. Carna jê carna jê şar weke diçe. Belê rast. Rast e. Rast e. Ew jî heye ji xwe di serî de ew e û û ê me jî pir xwe tirsar dikin. Yanî tu temam ew qet pêşiya te hene em wê ji xwe em wê zanin. Ji xwe yanî tu tune tunebûna te dixwazin. Ama tu çima li mala xwe tu zarokê xwe fêrî zimanê xwe nakî. Yanî bawer bike em layiqê vê ne. Em layiq in. Vêca em naxwin dûr dirêj bikin û em layiq in. Wela ez bene ji dêla we zaroka, yanî ew zarok û ew dê û bav ji wa re nabêjin li malê, ez bene ji dêla we ez ê me vêca darekî û ez ê bi wa dê û bava kevim. Çimkî ev bûn dê bava ye jî di serî de. Em wêya dî zaten em wê zanin. Heval me ecibandinê jî nekin bi xêra xwe her em teba xwe dibînin lazim ku hûn biecibînin jî ew jî dibê feyda dubare dikin. Gelek jê dubare fêm nakin. Ez bo wê yekê jî va gotin dî carna dixime nav de dubare yanî tekrar dikim. Saetên min nayêne dagirtin hevalno. Ji bo wê yekê ez zindî min got ez ê çend roja vekim. Heya êvarî belkî ez bimênim. Yanî ne belî ye. Civatê got niha em li civatê ne aslında û got ez adiz nebim ez hêlim heya got ez adiz bibim. Ji bo ne ku saetê min temam bibin, ez dixwazim ku hûn hemû tevlî min bibin vê yanî vê heftiyê alîkariyê hûn jî bi min re bikin hem wekî dî yanî hem wekî dî jî ku hûn qenala me neketiye qenalê min de jî ez dixwazim Êgo neketî qenalê min de jî ez bibê endam, bibê abona hem qenala min xweşik vîdyoyê min heta guhdar bike, li min guhdar bike. Meselen wê rojê min vîdyok tê de. Eynî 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 heval xebera te rast a. Erê erê rast a ez dibêjim yanî. Ez jî wek te vê gotina te ez tim ez tim dibêjim. Saetê me 800 saetê me mane. 3200 a. Ev keça min hê wextê ku em havînî hatine Nisêbîn 3650 saetê min bûn 350 mabûn. Ew qas zindî min çêkirin. Em çûne vir û vir û vir û vir ew qas zindî min digot niha saetê min nemane niha temam bûne. Em hatin malê bi çiqasî me dîsa nemeyze. Me got de yanî temam bibin temam bibin. Heya me pey re got lawik min got ka kurê meyze ne saetê min çiqas mane me ev saet çawa çêbûn. Yanî min digot nemane de temam bibin de temam bin em di meyze saetê me paş ve çûne. Yanî ew saet jî hemî winda bûn nevegana. Yanî dibêjin dibê nizanim yanî dibê di wextê xwe de ku ew saetê te temam nebin pişt re herro ji tu vîdyoya neavêjiyê de herro û tu bername çênekî û tu nizam çi bê hêdî hêdî ew saetê te hemû wê tune bin. Yanî winda bin. Na da na Mezopotamya heva tenha niha dîsen vî sîvayê hat. Tişta ku ew ku bê ez dixwênim ya ku ûn bi hevdû re dixwe ez ez niha hemî ez nivîsê kesê nexwênim kî ji hevdû re yanî ji hevû hemû kare ji bo ku hûn fêm bikin. Ez dibêm ûn dinêrin ê ku ûn ji hevdû re dinivî dixwênin ji ber ku ez nikarim wexqasî ji heq nayê me der. Rast e. Aynî wê wisa bê yanî wextê ku vîdyo ji binî çênekirina yanî ew qetebe ku ev 240 vîdyoyê me hene yanî. Erê. Ew dibê belkî ez naxwînim dê me nabînim. Na ez dibînim. Ez ê kesekî ji wan ji ber ku ez nikarim bi rastî ji heqî we qase nem. Erê ez bersiva didim ew. Yanî ez dibêm ûn dixwînin ûn hemî yoruma dibînin ji xwe şîrova ûn dibînin yanî ûn dixwînin. Ez gerek nakim ez nikarim yanî wisa ji heq nayê me der. Erê. Ez jî ji di wê tirsê de me bawer dikirim ew tişt têne bîra min ez pir xemgîn dibin. Ez dibêm yanî em ev însanê mezin hemî em tune bibin yanî qey qey heya 10 salî dî man yanî ev însan ev însan hemî wê biçin Ev zarok çûn yanî bi tametî jî çûn. Ev însanê mezin niha îro li bine ku diştexilin jî xêra wa însanê mezin diaxivin. Te ku ew ji hundir wa çûn xelas. Dê û bav jî zaten wa re bi tirkî ew bi xwe jî naştexilin û dê û bav jî bi wa re niha naştexilin. Niha zarokê me meselen ez ê bijim li Almanya ev zarok ne me çûne wê derê. Wa zarokê biçûçik dişên na em dibê mektebe de. Dibê ew bi xwe dibêjina dibêjine me, ne dê û bavê we, dibê meyzêne li malê, zimanê xwe yê esasî li malê bi wê bi zarokê xwe re biaxivin. Ne xelk ser heqî ye yanî. Ê me em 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 mala me xerab bûn ber piya çûna. Yani o qasî ji wa re dibî zimanê wek kîjana bi wê biştexil. Qasî bi ûjdan e. Heval me ecbanî ji bîr nekin bi xêra xwe ez jî zê serê kêlîkî we hişyar bikim. Erê rast e. Erê ew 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 ji xwe ew ne wela min nabînin em xewna jî ne xewne xewnê de jî min nabînin. Veno ez ê heziriya şîve xwe jî bikim. Şîrovê xwe hûn dikarin binivîsin. Ez ê heya ku ez ê em serê kêlîkî nêrim. Serê kêlîkî ez ê nêrim li şîrove ku hûn binivîsin binivîsin. Ez ê niha pîvezê xwe û îsotê xwe ez ê hûr kim. Heval no dîsa roj wara belkî hevalê me ku nû dikevine derin. Heval min ji xwe bernama min ya xwarinê heye. Ez bi rastî saetê me pir tişe nabin. Ev du salê bernama min e ku ez çêkiriye. Ji bo ne saetê min temam bibin min got ez ê zindî vekim yanî ez alîkariyê ji we hemû dixwazim. Ê ku bibînê karibê tevlî me bibê, tevlî civata bibê, kerem kin pirsê we hebin, tiştî hûn bixwazin. Û hem min got ez ê di ber xwe re hem xwarina xwe çêkim, kulîçê xwe zaten zirha ne ez ê kêlîke dî kulîçê xwe çêkim. Wisa ji bona vê yekê me bername vekiriye, karê we hebe jî hûn karin vekirî bihêlin û hûn misaîd bin yanî zemanê we hebe. Hûn karin vekirî bihêlin, hûn herin karê xwe bikin û zemanê we hebûnê dîsên sohbetê yanî weke ku em li cem hevdu rûniştin. Bi rastî dinya Pirsa pir baran tê, sibehê ve baran nesekiniya. Ez min dixwest ku ez ji derve jî rê we bidim. Ez şarza min e ma. Min telefon kiriye şarzê de ez niha nikarim ez nikarim bibim şarzê. Ji ber şarzê. Ber hinkî bikeviyê de got tiş hinkî çû ez ê derxim ez karim derxim. Piskirêka me jî ev e hevalno ez dixwazim ku qenala min xwedî derkevin û jî herîkariyê bi min re bikin ji ber ku bi rastî jî ez pir zehmetiyê dibînim ama saet temam bin. Ez dixwazim ûn hûn bi timametî li Qenala min binêrin yanî rûpela min kîjan xwarin bê çi bê hûn binêrin heya ku xelas bê. Bi rastî ez ji hevalê xwe hemî kara ez wisa dikim. Min ji niha û pê de jî ji wan re jî gotiye min gotiye ku hûn wilo nekin bi rastî ez ji we li we helal nakim ji ber ku ez pir aciz bûme ez pir xemgîn bûm. Ku qenala Mûrqasî zehmetî ez pê re dibînim çima tişe nabê. Camêrê got dimeyzênin vîdyoyê ku qenalê we tune ne jî dimeyzênin ew bi alîkariyê dikin ez gelkî spasiya we hemûka jî ez ji xwe dikim ez ji qehra wisa dibêjim ez gelek emekî bi hevalê xwe re dibînim bi rastî ez dibêjim ew wisa nakin ku wa jî wisa kiribane saetê min ena zindin wê timam bûbana yanî ev du sal e ev du sal nedikim Ji bo wê yekê ez aciz bûm. Sevarekî çêkim. Ez mecbûr im firaqê xwe vekînê dêne. Tê em ez mecbûr im. Hevalno bawer bikin ez nikarim telefona xwe bila bidin ji ber ku di şarzê ye. Ez ê rûn nîximê de û zeytîn yaxê jî ez ê ximê de. Ez ê hinek rûn jî ximê di hevalno. Yanî sevarê ez gelek cara ji wir dibêjim ez birinca xwe, sevara xwe gişî bi vî rengî çêdikim. Yanî hinek rûn, hinek yezan, hinek Normal ya dî eva dibe çîçek ya rêşiya. Ez ê bi her ez hemîkî tevlî hev dû dikim. Ava goşt hebe jî ez bi ava goşt dixime ne. Di ava goşt wisa çê dikim. Ji bo wê bi birûn tema go bi sever bê tişta go bigenim wa çê dibe. Rûn tema wê xweş dike. Wextê ava te ya goşt nebe jî xwarinê xweş dike. Ez ê deyme ser bere germ bibe ez ê pîvazê xwe hûr kim berdime ser. Di pîvaz in. Dîsê bîber in. Ez binêrim û çi nivîsiya û çi nivîsiya. Wallah ev ez ev hevalên min şûrane min nemezin hê jî min ew kiriye got ez zindî de me. Binêrim ka we çi nivîsiye. Belê. Yekîtiya Netewî gelekî spas Melî eva rehmeldê bavê te. Gelekî spas. İmam Muhammed merhaba canım hoş geldin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Mezopotamya evet. Mezopotamya carna hevala nivîsî wextê ku hûn tê de bin û hûn karin silava wa vegerin ji dêlan ve. Yani hûn tiştine ji wa re binivîsin. Weşan vekirî İnşallah baş gelî spas mamosta yekîtî gelekî spas ava Ehmed lê bavê te. Walla gelekî spas Viyan memnûn bûm ez tême çavê te ez tême rûyê te serkeftin te re jî dixwazim. Heval ji hemû kare jî ji we re xatir xwestine. Ji we ev gelekî hevaleke me hêja bû zû de xuya nedikir gelekî spas. Ez dibêjim min got min got wextê ku hinek tişt nabêjin em karin bersiva wan bidin ji ber ku ez ne li wir bûm ya yanî li Mezopotamya kî ji we bê hûn karin. Canım Halime ben yayın açtım. Ha, Nermin kî ji we jî bê hûn karin wextê hevalna pirs kir hûn karin bersivê carê bidin. Yayın açtım bugün canlı açtım saatlerim için saat durmuyor mecburum yani bir şey yapmaya. Vallahi 2 saat var. Kuliçe yapacağım biraz sonra. Şimdi de yemek yok. Bunlar gelirse valla zor. Çocuklar aç kalacak. Bir şeyler var ama az. İki soğan. Kaçma şamıtı. Ciravê nexweşim min textê wê neanî. Min got nehêje ama hevalo ev pîvaz ji zanê çilo na. Ew dara ser wa carê ne wisa bûn pîvaz. Destê te de wisa dişemitin ne ne wek pîvazê berê ne. Ez ê pîvazê xwe avêjim de. Erê walla. Canım benim şimdi yemek için değil, yani yemek için açmadım bu kanalı, yani canlı. Ben atlarım için açtım dedim, bakayım bugün deneyeyim nasıl olacak, ne çıkacak. Yani kaç gün böyle canlı açacağım, bakalım nasıl olacak. Yani olmuyor böyle, o kadar. Şey pasta gibi bir şey hazırladım. Biraz sonra yapacağım. Kuliçe biz diyoruz. Şimdi de şey yapacağım. Domates ve soğanla burgul şey yapacağım. Şöyle büyük burgul ince değil yani normal burgul değil. Şimdi göstereceğim. Baran pir tê keçan. Maşallah yanî îro îro du roj jî nasekine ne min gozê derxime ji derve şarza min nemaye ji bo wê yekê me. Min nederxist. Me bîberê xwe jî çêkirin. Oh hevalê yekîtî. Hevalê yekîtî ne me ceza dikin ha. Me ceza dikin wextê gon ha muzîkê dideynin ser telafiyê çi dibêjinê de tiştî wilo dibêjin. Kêr nayê çê nayê kê. Me ceza dikin. Wê Me çend çend caran ew xwar, min ceza xwar ji bo wilo yanî min zêde neavêtine jî ew wextê ku çêbûbana min ê wilo kiribana. Tiştê xwe yî pasta hê nehilandine heta hevîrê min jî çêbibê. Erê rast bû. Baş bû ama çênabê. Ben ez dixwazim hûn biecibênin xêra xwe. Ça ha ez sebera xwe derxim. Şilo bikim ya. Şaza min nîne yanî ez nikarim nexwe min telefon biribane wê derê. Ev îsot û pîvazê min in, ez tirsim vê ji hilma wê. Me qelandin. Xwarine ser ji ber ku bacanê niha bi rastî nayêne xwarin. Ev sosa ku min çêkiriye yanî ji bona melemê min çi me çêkiriye. Ez vê dîsê kevçiya avê ji mê de. Ji xwe kel hazir e. Dêla bacana, bacanê niha tehma nîne bi rastî. Sê çar kevçî ji van xistinê de ez ê wê jî kêlîkî kelen û ez ê sevarê xwe bavmê de. Xwe kelandiya. Ez ê biharatê xwe jî avêjimê de ber hazir be. Severê xwe ez ê şom û ez ê avêjimê de. Hevalo ev nana gelkî tê de xweş e. Tu ji piçikî elkî zêde naximê de. Ê ku bixwaze bîbera reş jî xiyê de. Nana bîber. İsteyen varsa karabiber de koyabilir ama ben böyle seviyorum. Ê wele gelekî spas Melê ev viyan qîza. Ev eynî wisa me hezir kiriye heval û ez newêrim bi rastî min kiriye şarzê de ez newêrim bila bitênim çimkî li ser şarzêya nexwe min ê anî bane vê derê. Rastî pir xweş çê dibê. Xwe dest beroşekî çê zarok pir do jê hez dikin. Xweşî pir xweş e. Ez sevarê xwe divê derxim. Te hecî wê ew ka tam ba binê xwe bin bide. Ev şekire te xistiye be. Na? Na xwe xwe. Şekire şekir tê de nemayê lewê hecî ewa tam ba ji min. Were sebere xwe spê bike. Heval ev severê girse. Em dibe seroka. Newêrim biliqtênim. Xwedê tirsim bigire na ez naliqtênim. Em dibê de seroka heval. Ez ê vê şo yek ji vê Di du ez ê avê berdimê de wexta ku meyzan ku baş nekelî ez ê hinkekî av nedîximê de. Mehmet Yaqici Kürtçeyi İletiyorum bu kanalı. Teşekkürler canım benim. Çok mutlu abla. Yemek yer arada yazarım. Tamam canım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Heval Nesrin de paylaştı herhalde. Mesaj geldi bana. Ez ê şevano ev tiştê min got qelihan ez ê berdime ser ez ê ava xwe xweyî ve berdime de. Ema pir xweş çêdibe sevareke gelkî xweş çêdibe. Jinê de serkê sevar. Acaba bes e? Bes e bes e. He? Bes e. Zêde dike wala. Ben çeyden ve çeyden helal. Hevalno ez ê severê xwe min şiştiye. Eynî wisa ez ê berdimê de. Ava min ya goşt bi rastî nîne. Ji bo ne wilo min hinek tereyax ji xwe ew wî rûnê malê em jin me hinek xistiye de. Ka heval min bisekin wala min xwên ha yormê we xwênim. Xwedê hevalê kî tî û ne talî min bine dever ne înşallah înşallah. Ez ê xwê ximê de heval nû ev nizanim ka ez ê binêrim xwênî ez ê ximê de piştre ez ê dîsê tehm bikim. Xwedî karîba min şanî we kiribana ama aynî wisa çêbû. Min kiribane tê de min newêrî bû min got ez tirsim telefona min xera nalê herê û ciravê nexweş bû min kir û nekir çêbû trîpotan min a piçkî mezin heya. Ji ber ku wisa dî ku ê sekinandin wekî din ez pehn wisa dideynim ciravê xweş e ama halo çênebû nizanim çima. Ji bo wê yekê şarza min jî xelas bû. Yanî got wir de bane şarz me karîbûn bixinê de. Ez ê niha deyn me ser hevalino û ez ê du cara li sevar du cara eynî bi qasî sevar du cara ez ê ewka xwe dagirim ava xwe û ez ê berdime ser heya bikelê. Ama pir xweş çêdibe. Ev yek eynî bi qasî seve. Hêdî hêdî wê kelê yanî gava ku kel pê hat Ez ve firaxên me jî hê tên hemû tê de ne ev gêrê wê vir min heval qisûran nemeyzênin. Wan nake çimkî ez nikarim me kê firaxê min hîn tê de ne. Ez nikarim wextê xwe bidim wê jî. Ji ber ku ez ê niha dest bi kulîçê xwe bikim. Yanî gêre îro xem nake. Çi bikim? Xwaringeh jî xwe berê çêdibe, gêre vêre çêdibe. Hevala tiştin vî sîne jî ez ê niha êm wa xwînim. Ez nexwazim ez zanibim bê çi nivîsîne ji min re. Ama baş bû ku şarza min xelas nebû bena pir xweş bû şarza min xelas bû cirawê nexweş e. Xelas bibe jî ber qenala xwe dikevim ku ez mecbûr im yanî. Min du kevçî avêtine nav ve niha vêya şûşa tavêjime nav. Me dolabê de zaten xera nabe û me pir çêkiriye bacanê niha qet tema we tune ye. Ez xwînim û ez dîsa çi bikim? Ez ê rûnim hinkî. Aynê erê belê belê mamosta. Sûka ça sûk sûka belê me jî me digot sûk. Tê bîra min yanî zemanê kuçikaya xwe de bajar aynê bajar rast a. Sûk çarşû Xwedê te got bixwazin wê elimin lê bawer dikim ez dibêm naxwazim gelek ji wa ji bo wê yekê qet naelimine perwerde êtîm rast a êtîm perwerde Arkadaşlar bak Kürtçe Türkçe yazıyor yani isteyen okuduğu zaman öğrenecek. Kaç kelimeler öğrenecek istersen. Evet. Dibistan belê mamosta. Bac bînin, beğenin. Na na zanê hemda mamosta nerim hem zarwê wê hem jî elhemdullah bi kurdî diaxivin wek bilbilê. Ew niha ji xwe dinivîsê dibê ji bo evê dî jî fêr bikin. Erê weşan yayın rast e. Erê walla. E. Rast e. Belê. Rast e. Belê mamoste Nermîn bi erebî jî zanê û ji xwe bi kurdî û bi tirkî. Erebî jî bilbila erê zanê yanî. Dayika wê ew elemand nehma. Vegere don. Doğru. Rast e. Bigere ara. Bigere, bigere benî ara. Yani isteyen öğrenecek ha, Kürtçe bilmeyen öğrenecek. Ama hani yani merak etse öğrenecek. Na. Niha. Walla hevîr çêbû ez ê ez ê niha dest pê kim. Ez ê neqişênim we hazir kim û ez ê çêkim. Belê. Ka ez Belê. Meraq dike ne wilo vêca. Erê. Hadi nifir. Hadi nifir. Tirş bûye ez ê niha vê hevîrê xwe neqişênim. Van ez ê tepsîne xwe bikim. Afiyet be ji we re. Mamosta Erê pîvaz soxan. Xwedê Dibînim görüyorum. Belê. Hepsekin hevalê Gotim kevê talî jî ket. Aa, walla. Na, vatêne heta çaxira zane zêl. Ez ê xwarinê derxim. Ecebe çima çênabe? Min got ez ê xwarinê derxim ama weke got çê nebû çima? Xwedê ez. Heva nos pir xweşik çêdibe. Min kuro nekir min nizanî bû tiştayê vekim ha. Ha. Ev sevara me sevare yani. Hîn ava wê heye kêm kiriye. Ji ber ku ev pir qewî ne zû nakevê. Yani belkî 20 deqe dî jî wisa bimêne. Min kuro nekir paş nevebû heval no bi xwedê. Em xelet ecebe pê lê kir. Belkî min xelet jî pê lê kir. Ez ên hedis bi kulîçê xwe kim ama belkî ez Kurêm ev ha pê li vir kim ez ê ji wiya lê bînim. Ha vir kamera her ya pişt vekim. Ha ev dere. Ê pê lê kir çênebû. Ha. Tamam ez ê kêlîkî çim ji derve dima xuya kirin. Wezê êm bernama xwe beranê dima xuya kirin hevalna. Yan li ser me ku pir pir ez tirsim telefon destê min de bikeve. Maşallah baraneke pir e, sermake pir e. Pir sar e. Xwedê ez belkî mesajê delka ji we nedîtir. Ez niha herime hundir û ez ê xwênim. Çekdar yan çekdar. Erê erê gelekî spas çekdar. Ya heval min xwedê gelek ji we belkî çekdar kurdî qewet bit sax bê spas. Heval min min nedîtine ama ez ê pişt re xwênim. Ez şiliyê şanî we dikim pir sar e. A walla Mehmet Yapıcı pir sar e walla. Rast e. Sar e bi xwedê ez qusilîm. Baran tê ama baran ne pir pir vêkê lîkê sekiniye ama pir sar e. Sar e walla. Cem we jî ecebe wilo ye. Yanî niha ez bawer dikim li rexê me jî li Mêrdînê wa jî ew baran û ew şilî heye. Pir sar e, çok soğuk rast e. Baran tê, yağmur geliyor, yağmur yağıyor, geliyor, baran tê rast e. Belê mamoste. Ez jî şagirtiyê te me. Ev der Tarsus e. Burası Tarsus. Ne? Ez carna dibêjime zarokan. Yusuf tu gelekî bi xêr hatî sax bî spas. A wala baran pir pir dibare. Ez caran dibêjime zaroka ez bi zarokina zarokino ev der jî nakeve Mezopotamya de. Wala wek ku ev der jî tişbê axa me nizanim yanî tişbê de bi rastê. Ha dibê ne ya dê ne. Wê jî nekeya xwe. Wala ez bin tişbê Mezopotamya bi xwedê. Tarsus. Bi rastî jî yanî Tarsus jî tu bê eynî welatê me. Beren diberê yağmur yağıyor rast e. Ew Çekdar Kurdî weşana te kî dikişênê dayê? Walla ez dikişênim. Weşana xwe ez dikişênim. Şavza min nemaye, min nekiriye trîpotê de jî wisa danîbû ser masê ji bona wê yekê belkî lê xweşik nehate kişandin jî ama niha ez dikişênim li hundirû jî min danîbû ser ev trîpotê piçûçik ev ê naylon yanî wisa piçûçik in ser masa. Ê wala tu sax bî Yusuf, Xweda emrê te dirêj bike. Me şîv nexwariye, we şîv xwariye eceba? Gelo. Ê wala gelekî spas. Me şîv nexwariye, we şîv xwariye gelo? Bi Xwedê nizanim hema me li gelek ciha kir me tiştek nedît. Ti xêra Kurdan nîne bi Xwedê. Min li gelek ciha kir. Êgo weşanê dikin êgo ew yanî min li gelek ciha dawa bo vala ye. Xêra Kurdan nîne. Ê wela afiyet bê. Afiyet bê ji we re. Wela hîn me nexwariya nizanim gom ceza jî nekin gerçî vayê min ji wan re savar çêkiriye û qur pîvazeke wa şikênim bi desta pirçiqênim û ez ê tepsikek dagirtî sênîkek dagirtî tirşî jî deyme ber wa û bere qet deyneke. Ew bi dest kê dikeve îro? Walla walla bi Xwedê tune ye. Quran me yanî ev rûpelê ê baş mezin in jî yanî wisa dan jî vala ye vala. Kurd ancak ji hevdû re jî hatîne. Wallah. Ancak ji hevdû re jî hatîne. Başka tiştî dî tune ye. Ê wala gelekî spas. Wala birxê min Memed me ji niha ve ye wê çi mezin bê ev du sal û ev du sal û tiştek çêbû 250 600 vîdyoyê min hene vîdyoyê xwarinên xistinê de û ey min mezin bûnayê nedît wê ji nika mezin bê yanî ez ji ez ji tengayiyê nederxistim. Belê. Yani em ji vê tengayiyê derketine gerek di hên sala min neqed hebana ez jê derketivana ama boş hevala ye. Va hevalê me ê Ewropa hemî pêşeş heyvê wa çêbûn û qenalê wa temam bûn û perê xwe standin hîn pêşeş heyvê wa çênebûn. Yanî me ê Ewropa çima li me nanêrin? Ê Ewropa li hevdû din qenalê hevdû din dibinêrin, ê me nanêrin. Ê wela tu sax bê keça min nehê me nexwariye. Yanî min got zê ji wan re wisa kir. Ma min seroke daniye ser min xwe zê xelas kiriye. Wala min gelekî spas bê ca ez ê dîsa çima hundirû lê ser e ez ser ma qifilî Xwedê. Subhanallah ez destê min çênabe ya. Ez dibêm ez ê ênime ser xwe û ez ê herim. Min çênabe. Ez dikim nakim çênabe bi Quran. Lawik cih de destê xwe daye çêbû û ez ev ji min aciz bûye, çi bûye? Xwedê aciz bûye ji min. Walla derî ye ne pencere. Erê lewlo ber dengê min tenê werê. Ê ne ez ê herme hundirû. Ez ji bo wê yekê ez ê çim xanî. Ez ji bo wê yekê dibê ez ê girim. Wek berê ez ê çim xwarina xwe dewam bikim. Ev çênebûya. Çiqe pêlê dikim naçim destê xwe. Ez pêlê dikim çênabe. Quran çênabe kurim. Ha kurim destê xwe danî. Acaba şebeke nîne? Gerçek. Xwedê sare ser malî. Abo. Maşallah maşallah ya min dikir û nedikir nedigirtiya. Ez ê ênime pêş ke ez çê nedibû. Nizanim çê jî nabê ka nasekinê jî. Nexiste trîpoda xwe dixwaze hingî min gotiba ne lawik ka çêka ji min re. Wî min çi kiriye dîsa? Şehêwat Umm Zehra Selamê Kîfêk Yusuf gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Erê êna çewdayê kurd ya sê zarok. Aynen erê wallah. Xwedê rast e. Ez ez ê kulîça çêkim tepsînekî evijme firnê. Ez ê çêkim evijme firnê û Ez ê pey re timam bikim, xelas bikim. Gulçîn, hoş geldin canım. Necbîr Kaka Cemûlê derî Ya belaha eviya oka ya mesaja esa kaça. Ev çima gulu saetê çil mesajên derkevin ez nînim. Ev saeteke derdixin û ne derket keçê ew. Ew çênebû. Ha, hewayê nûka çêbû. Çima wilo dibe? Ecebe înternetê ne? Hewa nûka çêbû. Îşê şarzê zehmet e. Şarz xelas dibe, cirawê nexweşan. Nasılsın canım Gülşin Hanım? Kaç saattir ben yayında yayın açtım. Xwedê wayî min çêkir, sera me pir pir xweş çêbûye. Çi bû? Evîn yadê. Qemera te xuya nake. Belê nizanim çima wilo bû. Yanî me wek tu ez dibêjim înternet kêm e, ez dibêjim ji wê wilo dibe. Miheqeq. Yanî çiqa me pê lê dikirin ba kir zaroka jî. Feqîra wa jî xwe aciz jî kirin meyzandin ku bi rastî çi yanî vayê ez nizanim. Gulseren tu bi xêr hatî. Ya Rabbi ya İlahi Xwedê çê bo va zaroka. Erê yemek ya piyor dayê. Na xuya nekir ew wê got me çima xuya nake. Tamam canım benim. Teşekkürler Gülşin Hanım. Teşekkürler. Gülsen çawa ne hûn rehet in îşallah. Teveno êgo îşê we hebê hûn karin yanî xwe ez nikarim we bigirim êgo îşê we hebê hûn karin herin. Hevalê yekîtî go îşê te hebê here te derkevê ji derve tiştine bikê dikarê here derkevê mala we ava. Ez ê Xwe ji weşanê nagirim yanî min got ji bona ku ez saetê min temam bibin ez hinkî weşanê dereng dihêlim. Yanî min got ê ku karibê bikeviyê vê keviyê de ê ku nikaribê zaten ez bi xwe jî betilîm lê min got saetek bi saetekî ye yanî. Em binêrin çend roja em wisa bikin em neyzênin ku binêrin ku Başê bibe. Tepsîne xwe me kata xwe xistê dem ku bere hazir bê. Hevalno ez dibêjim ez ê Ez xwarinê dikim ecê bi rûkim û bibine hundirû bixwin. Belkî birçî bûbin. Kekê Ali Yusuf gotî beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani yeni gelen arkadaşlar. Ez bawer dikim hêga ez ê weka berê. Ve tirşî pemba bûne rengê we. Ez ê weke berê zemanê berê ez ê weke zemanê berê ku zaroka hatibe ji min re girtibû çê nabe. Tirsim vîdya min hingî hilma wê ye. Ez dixwazim weke zemanê berê hevalno ka bisekînim çawa xuya kê. Ez ê vê ji wan re avê ji me hundirû bera bixwin. Ez ê kulîçe na jî çêkim û pey ve ez ê rûn bixwim. Hevalê hûn bibînin bi rastî jî pir pir xweş ser pir xweş çêbûye. Em dibêjin evê em bê serkê ser. Pir xweş çêbûye. Ez ê eynen wisa bala kim bibe. Berê me wisa dikir. Bir hinkî ser bibe. Ber îro vê bixwin. Keça em dikare xwe bibin herin li hundirû bixwin. Heta ez kulîçê xwe jî çê bikim ez ê pişt re xwim. Ha ber wilo ji xwe re kî bixwaze ber bixê tepsika ez ê dixwazim bixwim. No severa me. Eynî wisa çêbûye kana ez bê ka were dikare xweşik hewlo bibê ser. Mahmûdî gêre vê cem min çêbûye. Hevalno pîvazê jî em halo wisa dideynin erdê. Dedeynin erdê ha wisa. Tirsim masa xwe bişikên girçî belkî qewetan pê nekeve jî. Min şikand. Min ava wê hemû kete erdê. Eynî wisa em dişkênin li ber xwarinê bine evqa ava wê Qelendera Mutfeq şevbaş hûn bi xêr hatin. Çima? Quran pir xweş çêbûye yanî ez niha wesfê xwe didim ama bi rastî jî pir pir zemaneke xweş çêbû. Ses yanî em ne dibê sever em serokan. Av maşallah çiqa av ji pîvez. Ez wisa bi vî rengî pîvezê bêhtir jî hez dikim. Aynî wisa ber bixwin têra wa nekir bere yeke dî jî bişkên. Ez ê vê ji we re walla sax bî. Ez ê vê ji we re bi hevalno gêra min zehf e. Qisûrê nenêrin yanî. Ha wisa çêbûye. Ez nizane wê xuya dike. Ez newêrim hîn şarza min tê de ye. Eynî wisa û bere bixwin. Çawa bikim? Î bere qîme xwe bên. Walla şorbe jî heye. Ez karim ji we re ma zemanê min tune ye bere wisa bixwim. Firaxên jî hîn di mekînê de ne hevalan. Wallah çaxin yanî zanim îşê me bi rastî jî îşê me ne pir pir teşqele ye ha bine û yanî. Baya em me tiştek jî nekiriye çawa gêre bêra yanî em tim em tim bi hundiro û gêrê vene û bi îş vene ha. Ama min germ nekir. Ji ber ava xwe jî hê dest nagirim. Ez avê dagirim. Bibe avê jî. Ha. Çi dixwazî? Ji te. Çi dixwazî? Şorba heye got bixwe ez karim şorba. He? Qisûra min nemeyzêne got ber ew belkî ew jî birçî be. Û ji wan re yanî bi dilê. Erê ka em tiştên roj mir gotine qelen Nermîn Gultekîn Erîn qelen. Gelekî spas. Çiqa ew pîvaz xweş e ne wilo? Wallah Ama min bi xwe nedaye waîn. Ha. Kanî xwe ya min. Ha. Heva xwe ya. Tişteke çavê xwe jî bibe ha. Ev jî çûn. Ez ê niha kulîçê xwe ez ê dest pê bikim. An ji keyfa we re îro ez birçî jî nebûm la. Tu dibê qey min beran weke gelka gotî min xwarina. Necmî xwarin hezir e ha. Heval no ez ê havê ci kulîçê xwe zî çêkim. Newêrin bila bitênin ya nizanim çima wisa dibe. Ka zêrim kesikî ji we tiştek. Hevîrê me tirş bû. Yani wisa tam xuşik çêbû. Min heval û hevîrê me ne nerm e. Çimkî ev hevîrê tirş bûye piçkî zêde xwe yanî beriya niha jî min çêkiriba ne min karibû ez çêbikim bi rastî. Ama wextê me nebû. Bimêne jî zerara wê nîne yanî. Tiştî ku zerarê bidê tune ye. Xem nake. Ê wallah her bijî Yusuf. Sax be Xuda emrê te dirêj ke. Xuda hingî dora min îro gêre bûya. Em ev çi gêre vêre çi dibê ya. Ha. Ê wala her bijî Yusuf. Her bijî. Dayê bi kêr nehat bidê we me ez çi bikim? Nizanim baş xuya ez bê qey îşallah. Yanî hew caran bi Xwedê nîna. Min newêrîbû nikarîbû ez bixime trêde çênedibû nizanim çima. Heval yanî wisa yanî Hevala Nisrîn nizanim ne çû ne dinêrê jê re bû meraq. Destê min gotiye ez bidim telefonê ew nabê dîsa rawê nexweş e. Divê ez dîsa peçeteke xwe bêrim. Wisa çêdibê hebana. Wisa ez ê Qutki Musa. Ez hiş kulîça bi vî rengî dikim hevalo. Eynî dayika min jî bi wî rengî çêdikirtim. Ez ê qut kim û ez ê neqişênim. Bi çi? Aynı wisa. Ya xwe çê neqşê ve diçin jî ama dîsa adet e yani. Têna. Ez ê di vir de vê cihê kikim peyra. Wisa kim heya ez xelas kim. Ez hinkî tenik dikim keyfa min pir ji ê gelkî qalin re nayê. Ama ez hin qalin jî carna çê dikim zarok ez min ê go jê hes bike wayê qalin ji xwe re derxin. Ev jî eynî wisa. Vî rengî çêdibe. Erê erê. Wala ez pê kirim xwarina wan ji wan re avête hundir û min got vê de îro xwe bi îdare bikin û hewand. Dey nakin. Zarokên me jûlo dey nakin. Ew zanin ku ez pir diqeherim ser qenala xwe dey nakin piskirêkê nadirxim. Wisa. Bi kevçî yani bi hemî tiştî em çêdikin wisa ev kêr e. Ez ji xwe dixwazim. Qalbê wê jî hene li cem me ama keyfa min nayê. Got ez bi wa tişta çê bikim weke ku min çê nekirî. Ez dixwazim wisa wek berê. Bê me her eynî wisa vî rengî bê. Vî rengî jî va neqşa çê. Vasirên eyn feqîrê ma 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 li viya min belkî karê wê jî hebû çû eyn. Li hevalên vî rengî çêdibe. Hevalino belkî ev hevalê ku nû dikevine nizanin yanî ku dikevine qenalê de belkî nizanin yanî ew bê ecebe ji bo min ne ji bo kulîça zindî vekiriye ya de ji bo xwarinê min zindî vekiribû. Min zindî vekir ez Hêve me vekiriye min got ji bona ku saetê min temam bibin. Min got ez ê binêrim wextê ku hevalê min jî alîkariyê bikin ta em binêrin. Em bikin belkî ji bona ku saetê min temam bibin. Înşallah bikin wextê ketine de alîkarî bi min re bikin. Ez jî ez ê bi wan re kim. Wexta ku ew nekin ez jî ez bi wan re nakim. Yanî qet ez nema wê nezaniya berê dikim. Ew kesê ku li min xwedî dernekeve ez jî lê xwedî naderkevim. Ev jî rastî keke bi rastî ez nema xwe ew dikim yanî çimkî Ax ax. Ez ê hinek dîsa reş reş biximê de. Em karin ti nexê de jî ji ber tiye nava wê de. Ez ê hinek pê vekim. Cî. Eynî wisa hevalno ez tepsînekî çê bikim ez ê bername xwe girim vêca ez jî aciz bûm bi rastî. Lewlo. Meha zindî weşanê çêke her roj. Bele. Hefte carekî be. Nermin Gultekin, Mezopotamya, Alîkarî, Dil û Can ji te re. Ew rast e weke ku tu dibêjî belê ez ji bona saetê xwe ez hero nevekim ez dibêjim belkî wisa saetê min temam nebû û sala min temam bibe bi timametî hêdî hêdî ev Ez ku zanim, nizanim tiştê ku min fehm kir û li wisa dibêjin qenala min hemî wê bi avê de çi wê hêdî hêdî deqê min hemî çin yanî tune bin weke ku min bername çênekirî ez em ew fehm kiriye nizanim. Ama wextê ku ez vekim bi rastî ez hevalê me wayî hîn Hê hindik in jî endamê we. Endamê hin sed in, hê 400 in, hê 1000 jî temam nebûye. Zindî divekin. Yani ev ji bo ku saetê we çêbibe. A ê me ev du salê qenala min e hîn çênebûye. Yani ez nizanim ez dibêjim min got ez ê hefte teebênim. Ka ez binêrim bê wê saetê çend roja ez çê bikim ez binêrim ev saet wê çawa çê bi. Ferqî bike. Hani heval hemî êvara divekin. 4 saeta, 5 saeta, 10 saeta heya nîvê şevê divekin yani. Nizanim. Ez ema ez ez ê teebim ez ji bo xwe ez dibê belkî wisa ji min re gelek bê nizanim ka ez ê Ez niha ji xwe dikim. Eynî wisa min hêk kirin. Ez ê niha firina xwe pêxim. Û Ya Allah. Vano ez ê xima firna min neeyr kiriye. Firna min ji vayê de hol e. Yanî ji bona kulîçe wê nîne xweş. Eyara wê çiqas bê, eyara wê ez bêjim diçe du sedî jî. Van ez firna xwe rûn dikim. Ji ber ku ez kaxetê naxime bin vê de. Ez ê vê rûn bikim. Aynî wisa. Ez kaxetê naxime bin devê. Yanî ew kaxet nebin jî çê dibê bey wê. Aynî wisa ez ê rûn bikim. Gelekî spas hevalê Yekîtî bû karê we hebe karê xwe her karê xwe zaten ez jî zêkê lê dî nizanim yanî ew wisa ez jî wisa dikim ez dibêm me pir zehmetî vê heftiyê zehmetî bibînim ez binêrim ka wê çawa bê. Saet hinkî pêş bikevin çê bibe ez ê bi wî rengî saetê xwe temam bikim û wextê ku çênebe wextê ku hevalê me tebî kî hevalê me alîkariya me bikin yanî û wextê ku nekirin ez ê wê gorê hereket bikim meyzênim binêrim yanî ez jî nizanim. Spas Nermîn, rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Rastî ez jî teebîm yanî ez ez jiyane yan ew heye gotin heye berxwedan jiyana. Ev jî mesela min a berxwedan jiyane yanî divê ez hinkî tiştkî bikim ji xwe re. Wisa bi wî rengî nabe ya de jî ez ê dev ji berna xwe qerihim yanî ez qet nema xwe têşênim. Ez bona hew qehrê jî ez dixwim. Çawa? Ez ê ve wisa çêkim. Yani pêçim aynı wisa. Di bernama min de heye min du cara çêkiriye, min du cara avêtiye de û hemî jî eynî bi vî rengî dîsa min çêkiriye. Wekî din min li erdê carê çêdikir ez niha ji bona telefonê ez mecbûr me nerûniştim li erdê. Hazim bêzê min vekirina ecêba. Bere çê bibe gulîçê min çê bibin ez ê bigirim. Eynî wisa ha kezîk ez ê kixime kezî ha vî rengî. Skarim saç. Saxbê spas Nermîn. Gelekî spas. Xwedê zaroka bihêlî saxbê. Ji wisa lev tê bade. Sa. Aslında hevalino ev tiştê halo jî ji me re re dibine tecrûbe jî. Dibine tecrûbe. Çimkî me re gelek cara xwe gelek însana re wisa digurêne zimanê xwe xweş dikin û ew vir de dikin wir de dikin tu dinêrê wextê ku tu hewceya te ba çê dibe tu dinêrê ne weke gotinê xwe û tiştê xwe derdikevin ew jî bi rastî tecrûbek ji me re re. Ew jî heye ew me re eqil hinkî digirê. Ew jî baş e ji alîkî ve. Belê hevalno hûn ê ku nû hatin bi xêr hatin dixwazim ku hûn li qenala min xwedî derkevin hûn binêrin hûn ji bo na saetên temam bibin destekê alîkariyê ye dixwazim û ez dixwazim hûn tim baş biecibênin ecibandinê qenala min giş jî hûn dikin yanî û neecibênin jî ya ne ya ku û neecibênin jî çizgîkî li wê bixin yanî barê ew jî baş e. Ez vê dibêjim ji ber ku em jî gelek te'bê gelek emekî em gelek vê gêre vêrê bine îro me karê xwe wisa nekir ez rûniştim axivîm tenha meselem gêra him di rûyê me karê me yanî gelek emek tê danîn te'b tê danîn ji xwe ji hemû tiştî re jî emek heye tiştekî rehet nîne lê. Zixmeke zîk vê jî. Ya mere çi bixwaze kîjan jî çi bike mere kare çê bike. Wisa. Ji xwe wilo em guhertina em dixwazin wisa tê de bê. Wek zemanê berê keyfa min tê ku ez dîsa eynî wek zemanê berê çê bikim. Ego te'bî bi me re dibînê me wî ev e. Ku ji çêm derkevin heval nozê girim ez jî aciz bûm. Pir jî aciz bûm. Spas Nermîn gelekî spas malî ava. Rehmet lê bavê te xwe ji te razî be. Zêva gişî wisa çêkirin. Her tepsînekî bi rengekî çêkirin. Heval ev ne wek pasta ne. Em ê bijin pasta tê çêkê tê du roja xwê. Ev ne weke pasta ne. Ev dikarê mehekî, du meha, sê meha tu bihêlê. Tiştek pê nayê. Yanî roj bi roja dî xweştir dibe bi rastî. Vîl heval Nesrîn te tu çûyî eynî karê te derket. Tu li ber min mayî min çênekir. Wala xelas nebû. Ez jî qurmê bi ser kiriye. Ji bîr kim û hîka xwe ne pişmele xwe nede ber xwe ha. Ev gelek hevalê me zindî çê dikin neaxivin. Ya me ji vê kêlîkê wisa bû bera bêaxivin. Yani bêdeng çê dikin û neaxivin. Van hûn dîsa bi xêr hatin. Hûn tev de îşallah baş bin. Heval min zindî vekiriye ji bona qenala me hinkî saetê wê tişe nabin. Ji bona wê yekê min zindî vekir. Ji bona ku em hevdû re sohbet bikin. Ez dixwazim hûn werine qenala me, qenala min xwarina dayika. Ez xwarinê çêdikim. A min zindî vekir min ne ji bo xwarinê aslında vekir lê ya kulîça kiribû. Ev jî tir geleneka Suryaniya ye. Bi rastî jî êm ez dibêjim ji wir tê yanî ji Em pir jê hez dikin. Em tim çê dikin yanî em nikarin ku ji malê qut bibin. Ev medekeke ev yanî belkî mehek bêhtir jî heye em çê nekirina me pir bêriyê kirine. Îro du rojê min li ber xwe dixistim digot ez ê çêkim. Çênebû yanî firseta min çê. Îro min got her ez ê zindî çêkim, ez ê zindiya xwe ez ê çêkim hem ev in hem jî ez ê me xuya kirin kulîça ez ê çêkim. Rastî qenala min jî bi zimanê kurdî ye. Hevalê me wextê ku biaxivin bi çi hawî bê çi hawî em ê bersiva wadin. Ez nizanim ev şîrove nayêne vê telefonê ecebe têne vê derê seqî nakim. Em binêrin gava ku pirs hebin ya da çima nayê eceba? Şarza min nemaye. Nizanim ki. Ha zûde jî sekiniye çima? Xwedê heval qelendir mitfeq ez min bersiva we nedaye ev kêlîkeke ez jî dibêm ya Rebî me ev çima eceba şarza min kêm e na ne şarza eceb înternetê wisa dibe. Şîrovê min nediçûn ê vê telefona dî û ê wê jî ji xwe pir ne destê xwe min lê bixin naçê pir. Dibêm ya Rabbî ma ev çima neaxivin way tê de hene û kes neaxivê. Hindik mabû dîsa tansiyonê min rabê. Wallah ser çava xwezî qelendir mitfeq xwezî bûbane mêvanê me. Erê wallah. Hatibane me çak çêkiribana. Kulîçên me pê xwaribana. Erê me carê Eyvallah gelekî spas. Zarokên min jî dixeydin dibê tu xwe teebêne gelekî tu xwe te xwe teeban bes e ez biya we nakim min got welleh heya ez xelas nekim ez nakim. Me wayî wayî çar 10 saeta di zindiyê de dimênin. Em neaxivin bêdeng çêdikin ew. Ê welleh bêdeng sebra min lê nayê. Ew hevaleke me heye ew weke spîkêr e. Ew diaxivê. Gelekî spas. Eyvallah sax bê rehmet lê bavê te xwe ji te rast bê. Xêra we me îro çêkirin dîsa. Xwedê min pir bêriya we kiribû. Wisa ji me re bûne ew jî yanî mijûleyî ne bi rastî. Ez jî dibêm ya Rebî me ev çima ev wa weke ku gelek tê de ne û nizanim çima şîrovê min nayê. Ama disekinê niza çima disekinê. Ecebe înternet zeîf e. Va vê pêlê înternet pir zeîf e. Ka ez dîsa hêka xwe lê bikim. Ê dinê heq te çê bibe. Hevalê ku bixwaze karê dîsa reşreşkê û bike aslında min lê kiriye hinek. Ya mamosta gelekî spas mamosta wela derkeve derkev xwedê ji te razî bê. Spas dikim xwe weke min neke yanî weke gotinê me kurdî hene dibê ya min hale me ya te çi hewal. Mamosta Ciya min jî hale me ya te çi hewalet xwe neke agirê min de. Ya Rabbî. Spas gelekî spas mamosta. Sağ. Ji tu jî tu ji bona wisa tu dibêjî tu dibê bêdayê her heftî rone veke her heftî veke tu dibê ku ew veke divê ez wijdane te erî te nake keviye de. Gelekî spas malî ava mamosta. Sağ bî. Na xem nake yanî wisa ê ku karê we hebe û Xwedê te kesekî hemen bêje bê kar tune ye. Ê me ê weke me ez li malê me ez bêkar im yanî Ew jî min karê malê û karê malê jî pir yanî pir ez dibêjim ê ku fehm bikê ez dibêjim kar ji karê dayika zotir tune ye yanî bi rastî jî. Karekî hem tevlîhev e pir ka ez li kulîçê xwe meyzênim. Karekî pir tevlîhev e. Heval êdî çêbûye wallah piçik. Weke binê wê gotiye jî, Ez ê vêxime binê wê de ya dî avê te ser ku pir piçikî sol bibe. Hinkî dî bimînê ez ê derxim. Xem nake bere li wir bene. Heya ku me xelas kiribene navê me bergêre nebe. Ha. Kê? Mamoste tu biya min bike tê Wallah. Mala te 100 carî ava. Inca here erê bernamê te dî jî hebin. Here. Lew dikevine îşî te ya. Havî ji newa de ber salonê bê ya. Uff. Here mamoste here. Here min qebûl kir mala te 100 carî ava. Va hevalê me tê de ne. Ez bi tenê nehiştim. Spas dikim gelekî spas mamoste malê ava. Ê walla gelekî spas mamoste. Sax bê rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bimêne tu xweşî. Serkeftin ji bo te jî. Malê ava. Gelek spas. Heval nû ecibandinê ji bîr nekin ê ku nû dikevinê de. Xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Biecibîne. Valla de hûn jî biaxivin ji bo ez jî biaxivim ez jî betiliyekî. İnşallah hindik maye ez derxim ez ê xelas kim. Xwedê roja wisa bikin zemanê we hebê ez ê kaz meyzênim bê ka wê çawa bê. Min got bro bi rastî min got baştir e ji êvarî. Êvarî her kes di zindî de ye. Nizanim giş tu li kîjanê dimeyzênê zindî divekê. Êm qenala min îsal du sala ev du sal û nîv û saetê min ne ne. Ama ew jî belkî êwa zû de bin nevebin. Yani Serkeftin ji me hemû kare bê îşallah. Pêşiya me hemû ka vekirî bê Xwedê Teala ti rehetiye bidê her kesî. Û heval bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Bera yanî ez tim dibêjim ez dibêj bona çimkî beriya niha min qet nedigot. Rastî jî min kêm in ecibandinê min. Ji vê biçûçik dikim ez pir diqelênim wa. Ez pir hij ê qelandî dikim. Ez qalin jî hez nakim pir. Amin amin canım hoş geldin canım. İyi yayınlar sağ ol teşekkür ederim. Hoş geldin nasılsınız? Valla ben canım benim şey saatim doldurmuyor. Ben de onun için dedim bakayım bir açayım nasıl olacak. Olursa olacak olmazsa kanalı bırakacağım. Yani o kadar şey emek ben de bıktım. Bilmiyorum ne için olmuyor. Yani bütün arkadaşlar kanallarını izliyorum. Yani full izliyorum hem de. Yazıyorum zaten. İzlediğim zaman yazıyorum. Ya bakmazsam yazmıyorum yemin ederim. Yani bilsinler. Ben de yardım etmek istiyorum. Onlar da izlesin benim kanalım. Saatlerim için yani. Bu hafta herkes yardım etsin. Bakalım nasıl olacak. Nasıl gelmedi? Aa, bilmiyorum valla. Yani ben yazmadım. Yani hiç önce de yazmadım. Böyle hemen açtım. Ama çoktan beri yani açtım. Hemen hemen saat 2'di falan. Valla bilmiyorum yani arkadaşım yani ben de diyorum ya işte insanlara emek veriyorsun. Tabii ki insanlardan destek de bekliyorsun yani. Yazık deme. Herkes o emek veriyor. Tepsinde bixwim şutanç. Sağ ol, teşekkür ederim canım. Ha valla çoktan açtım. Yani yoruldum artık. Hevî derî bigirin bere destê destên birûna. Yok yani yazık. Ondan sonra bu şey mesela arkadaş olmadan önce yemin ederim çok arkadaşıma diyorum yani diyorum dürüstlük istiyorum. Herkes benim gibi kanalıma geldiği zaman ben nasıl yapıyorum onlar da aynı öyle yapsınlar. Beğensinler, çabuk dönsünler. Benimki bazen geçiyor, yeni geliyor. Yorum yapıyorlar. Peki siz şimdi neredesiniz? Yani benimki kim ne yaparsa hemen geliyor. Hemen yazıyorum. Yani siz niye böyle yapıyorsunuz siz? 2 gün geçiyor. Bakıyorum yani. Tamam, bazen oluyor, bir şey olmaz demem ama teşekkür ederim canım, sağ ol, teşekkür ederim. Hangi kime kalendere? Kalender? Ha. Ya arkadaşlar, bu şimdi madem ki arkadaşız, zor şey değil. Mutfakta telefonu bırak oraya ya da kanalları izle, bitince yorumunu yap, beğen, çık, başka kanala git. Ben öyle yapıyorum yani mutfakta her işim zaten mutfakta. İş çıktığı zaman gidiyorum, yine dönüyorum yani. Orada kalmıyorum. Oh. والله سمير gelekî spas, xêr hatî. Silav ji te re jî, gelekî spas, merhaba, sax be, çawa yî, tu rehetî? Xwedê min qenal vekir kekê Semîr, telefona Semîr telefon deqê min temam nabin. Ji qehra min got bine ez îro çend roja qenala xwe zindî. Walla ez baş im, gelekî spas, malî ava got tu jî baş î, tu sax bî. Min got ez ê zindî vekim, ez binêrim saetên temam bûn, hek temam nebûn bi rastî min kiriye serê xwe nalêgirim yanî. Ez pê re ez hem diqeherim, ez aciz dibim, ez bigirim çêtir ji wê qehra ku ez dixwim rastî. Ez wilo difikirim yanî vê qeemekî tu dibînî wextê ku hevalê te wê emekê nedê te, qîmetê te nizanibê, nenêrê, guhdar nekê û xwe sersar bikê, henekê xwe bi xwe dikin aslında. Ne bi me dikin, bi xwe dikin yanî alîkariya te nekin. A ez û ê li hemberî te tu qasî jê re dikê tu dinêrê sankî tu gel yanî tu çima nakî? Ê hevalê te got dike tu jî bike. Vêca em alîkariyê bi hevdû re nakin bi rastî. Ê Xwedê çêkê hûn çawa? Tu rehetî tu, malbata te, inşallah hûn tev de baş bin, hewa we çawa ye? Ez li xwarina xwe şey pastê xwe binêrim. Çima wisa dibe ya? Çima ya? Ez ê niha nêrim, ez vê jî bavêjimê de ez ê. Semîr ez ê niha lê nêrim layê me ew kişê min tepsîna xwe derxist. Bi Xwedê ez yanî heval Semîr ez qeherim bi rastî yanî ev du sal bêhtir qenala min çêbû saetê min temam nabin yanî ev çima wisa dibe ez jî bi rastî aciz bûm pê re yanî wextê ku nevebê ez çi re vê qete'bê Bînim a rast e min got min got yanî ji bo min got bera hem zimanê me ye ber bimêne mîras zarokê me re ama wextê got li wa wî mîrasê jî xwedî nederkevê an mîsiyet me re neke çêtir e yanî. Ez aciz bûm bi rastî. Ez pir aciz bûma. Yanî wextê got vê qa kedê û emekê bidê û tu li kir meka te newê aha tiştê gelkî ferz hena emek ji war nehatiye dayîn û vê cewê ji qenala min re lê belê dîsa jî dîsa ez aciz dibim yanî bi rastî ez pir aciz dibim. Ez vehlênim gêrem çêbû ez ê vê jî hilênim ev jî xelas. Tam sê tepsî jê derketin. Min got her min zindî vekiriye. Oh. Ya wallah gelekî spas. Dîsa hûn bi xêr hatin. We hevdû nas kir qelende heval qelende. Ê walla Saborêz tu bi xêr hatî Zekî Bazîd. Heval Qelendir we hevdû nas kir. Heval Xerîbî Viyan Xerîbî tu bi xêr hatî dîsa. Gelekî spas. Ê baş e walla. Ha walla mere işte ji xwe êm jî ji bê yekê destê min jê nabe ji bo ev qas malbat bi rastî me bi xistiye yanî. Hûn bawer be jî li wê difikirim yanî ez bim sebra min nema berî we tê. Meselen belê ez bigirim jî ez dibêjim ez ji we qut nabim yanî. Ez dibêjim ez ji we qut nabim ez ê tim li we pirsim nizanim em binêrin. Destê min ji we nabê. Ev qada hêja me bi dest xistiye yanî bi rastî jî gelek însan qedr û qîmet jî hene di nav me de. Û yanî tu kî jî wextê ku me dî Ku me zindî divekir heval Qelendir wextê ku va salî divekir ez bi qey tu jî tevlî dibûyî. Te nedihatî nayê bîra min baş. Ev hingî ev hevalê Semîr jî tevlî dibû wî çax em tir diaxivîn, henek dikirin. Nayê bîra te yanî ez dibêjim hingî tu dihatî qenalê. Wextê ku em zindî me civatê xwe didanên ay tu dihatî wî çaxê. Nizanim baş nayê bîra min jî lê ez bijim tu dihatî. Xelas aynî hêkê min jî tev derketin wallah. Ev jî xelas ez vê jî biximê de. Ka ez destê xwe bişom ew fam neke. Ez ê axivim destên şûne hêkaya. Van me tepsînek me derxist. Ev wisa çêbû. Aynî wisa. Xwedê min yek bê hêk çêkirî me'dê wê çawa çêbûye. Pir xweşik çêbûne hevano. Wisa çêbûne. Xweziya we jî xwaribane me niha çakek çêkiribane û me gişa bi hevdû re xwaribane bi rastî. Yanî pir xweş çêbûne. Hevano gir nayne xwarin. A niha ez bê ezê xwim nexweşin ne. Piştî ku sar dibin û çiqas dimênin. Çiqas bimênin hîn xweştir dibin. A wisa çê. Pir xweşik çêbûne. Yani hemî jî eynî vî rengî. Tu bixwazî tarê him rengê wan sor bikî ama ê min ji qelandî bi rastî. Ez qelênim. Ez naxwazim wisa neqelandî bimêne. Her ser vir bê. Xwezîn heme tev de çakek bixwar bena kulîçe. Erê wallah xweş bû. Em niha îdare bikin. Ka ez şîrovê hevalê Yekî tîva dîse hat. Tu bela xwe ji me navekî. Hevala miyan silav rêz. Ê wallah. Zekî bazî destê te sax. Gelekî spas malî ava. Gerek pir keke xweş bû. Ne keka ev kulîçe em dibêjinê de heval bazît. Kulîçe ne navê wa. Xwedê xweş çê xweş bûne û xwe yanî ez zaten ez zanim xweş in ez ema we zanim ema bi rastî jî pir pir xweşik çêbûne hemî jî wisa xweş çêbûn xwezî me pev re xwaribana ya wallah derketin hevala Nesrîn pir şêwê derketiye ez bêjim. Silav yekî tê me tenê Zekî Bazî destê te sax ê wela gelekî gelekî spas ji we re. Erê wela tu hatî dîse tu çima bela xwe ji me navekê îro. Ê wela Valî Semîr gelekî spas malî ava rehmendê bavê te. E. E e. Belê belê ew hevalê Semîr. Tu bawer dike ji wî çaxî ve qet neketiye qenalê de. Dûr ketibû. Way îro min zindî vekir min nêrî hat. Belê wallah. Ez ê şîrovê xwe xwênim hineka. Van li ser me ev disma li qirka xwe pêçaye. Îro pir sar e. Ez ji derve jî sermake pir tê ema hundirû baş xirab e. Firney û ew jî pê xistîne. Hundirû baş e wela. Erê bi Xwedê. Gelekî spas Melî Eva. Dî tu jî derkeve Zîndlî dem baş. Em dibê here karê te heye dertkî ser zîvirê. Dilê wî bimişewitî eyn. Sir heval nizanim welleh zû de ez tune bûm. Erê belê belê wî çaxî xeber wextê ku me zindî çê dikir ez ne şaş bim ew ew jî tê de bû hevala viyan jî tê bû û hevdû didît ez bêjim. Tamam canım teşekkür ederim Semra size de canım. Tamam. Teşekkürler. Güle güle. Ez bawer rast e dayikê dest xweş. Gelekî spas. A walla pir xweş e. Yani ne got vê neqlê tenê tim kulîçên xweş çêdibin. Hê min nedîtiye kulîçên xerab bûne. Nizanim yanî û kî dixwe jî dibêje dibê. Ê baş e erê. Ay qey ew ji wê zindî vê êvarê. Ê rast e, rast e ke heval Semîr. Ez zanim, ez zanim got te ji bo wisa Xwedê gelek hevalê me derketin em xemgîn in yanî niha ku hinek ji we di qenala bê guh me guhdar bike gelek silavê min li we hene. Doğunun Sesi ew hevalê me yê Almanya çi navê wî Xwedê wî ji bîr kiriye. Hevalê me dayikek hebû ew dayika me navê wê amê zilbine me ew jî niha jî çi bû navê wê ya. Dayike tim em guhdar dikin û yom dikirin ew zû de xuya nake ez dibêm îşallah îşallah ti piskirêkê wa tune bin. Kî ji we guhdar bike heval Şeban hebû ew ji Amedê bû ew qet nema dengê wî tê hevalê Hisên dengê wî nayê. Gelek silavê min li hemî ke hene ku me guhdar bikin û Bi rastî jî me ji bîr nekirine yanî pir in pir in hevalê me pir in hemû li bîra min in jî. Hemû li bîra min in qet ez wa ji bîr nakim yanî niha wextekî ez qenalê bigirim jî ev di bîra min de ne tim. Ez dixwazim ku yanî wextekî em dîsa hevdu bibînin ya dem biaxivin bi hevdu re. Tabii ki ez qenalê bigirim jî ez qenala min zaten youtuba min wê eynî youtube bê wî çaxê kî bixwazê binivîsê wê karibê binivîsê wextekî hak ez lê binêrim em karin bersivê bidin wî wextî. Ji ber malbatê bi rastî ez nexwazim ez bigirim. Yani malbat hemî mesele ji destê me re diçê, me re nema hevdu xeber daya Doğunun Sesi ev saleke çûye qet yani ez dinivîsim jî bersivê nadê muheqeq girtiye yani bersiv naçê jê re yan wî girtiye yan mesela. Bezanibê çawa ne çi heye înşallah bi silametî ne ez wisa daîmen dibêjim wextê ku dengê we nayê ez bêm ecêb e çi bi we hatiye. Ez dibêjim te hevalê Semîr ez pir aciz bûm yanî 4000 saetê me ev du sala kurdan ji min re nevekir yanî Wextê ku guhdar hatiba nîdarkirin, bi rastî qenala min wê vebûbena ev du sal kete sal ziyada. Yanî ez wisa aciz dibûm ez dibêm ez dibêm nizanim. Ez vê taba xwe dikevim yanî 203 vîdeoyê me hene. Û hemî jî bi xwedê xwarinê ji hevdu xweştir, hemî jî xwarinê bav û kala ê dayika me, hemî ê normal ê zemanê berê yanî wisa ez xemgîn dibim. Belê. Ew ne hevala Nisrîn bû, Nisrîn hevala Nisrîn tu hatî. Ax ax. Evel Nesrîn, Xwedê ev kulîçê min in. Me ew ka xwe kiribene trîpotê de bi rastî wê pir ji me re rehet bene. Çêbûn pir xweş çêbûn bi rastî kêmaya wan tune ne yani. Ev min naylon nexistibû de jî ama ew jî binê wê venebû. Sadece min rûn kir û me tu xuya nekirî min got bi Xwedê hevala Nesrîn ev çû ku derê min got ma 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 me çênekir. Gelekî spas Semîr. Sax bî law. Ê wele gelekî spas malî eva rehmet lê bavê we Xwedê ji we razî bê. Her bijî ji we re jî. Sax bê. Gelekî spas. Ku hûn jî îro tevlî civetan bûn. Yanî Ez jî kêfxweş bûm bi rastî. Mesel min ne vekiribana hevala viyan min nedît. Ev çiqasa xebera me ji hevdû tune bû. Ê bi xêra vê diyê me dîsa hevdû dît. Yani tiştekî xweş e bi rastî. Bina ez sibehê ve diaxivim yanî ji piştî nîro ve ez dibim saet Di falan. Ez aciz im. Wekî din ez wisa nikarim biaxivim. Ez aciz dibim yanî. Ama wek ku qet min bername çênekiriye niha. Ji ber ku bêhna min bo fereh bû bi rastî derket. Tiştekî xweş e, hevaltî xweş e, malbatî xweş e yanî me re. Ez binêrim heval no gava ku Ez karibim yanî ew nemê bi min re ez baş bim. Ez karim beriya ku ez vekim ez agahiyê jî bidim ya wê bi saetekî di saeta ez bê filan saetê saet di duwa ya da yekê ez ê dest bernamê kum heya êvarê heya êvarê. Berî ê gorî wê tevlî me bê. Dîse wê herê karê xwe bikê çi bikê karê vekirî jî bihêlê wextê ku wext hebê. Tune bê jî erê. Wextê wextê we tune bê jî herin û werin dîse yanî kengî îşê xwe kirin mane betal. Wê dîsa nerin yanî û karê xwe bikin û karin meselen ew jî wek min di xwaringehê de hem axaftina xwe bikin hem xwarina xwe çêbikin. Ê niha ji nîro ve ez di vir de me ez wisa dikim. Ez çûm zîvira min got dê neşewtê. Bere. Veli Semîr, sax bê berxên Xweda emrê te dirêj kê. Ha, ê baş e, ê baş e. Got karê te hebe xem tune ye ne we jî yanî. Ema ez kêfxweş bûm tebî. Ez gelkî kêfxweş bûm got hatî. Belê. Em karin em bigirin. Bere Semîr vegerê. Semîr ne zû dihatî de ji bona wî me hişt. Hevala viyan jî cartî vegerihan. Heval belkî niha hûn dibê ev çi desmala qirkan pir got dicemidê. Qirkan pir tê şihê ji bo wê yekê ku wisa germ dibê ez ed qirkan min nayêşê. Ez wekî dî a tayî heye ez dixim dora sikura xwe de lê ew piçkî qeba bû min got ber ev bê rehettir e. Mela we tev de ava. Gelekî spas ji bo hatina we hemûka. Û hevalno ez xwe tim hûn qenala min guhdar bikin bi rastî û hûn heya talî vîdyoyê min binêrin. Yanî îro înternetê di lê her kesî de heye ne wek zemanê berê ye. Di malê her kesî de heye. Ba her kes karê qenala guhdar bike yanî bi timametî. Walla gelekî spalender serkeftin ji me hemûka re ye ji me hemûka re qîza. Gelekî spas. Yanî ne tiştekî pir zor e mere li hev xwe da. Bine îro meselem ev zindî ne vekirina em evê dî bi hevdû re carna diştexilin. Hevalê Semî divekir walla wî pêle ha jî çend cara vekir. Min jê re şiyand min got ma tu çawayî bi dengê te nayê? Bersiva min da min bersiva min da. Ew li Duhokê dimênê ez ne şaş bim. Hevala viyan ev saleka hevdû yanî xebera min jî tune bû. Dengê wê pir xweş bû û qenala wê jî hebû me dengê wê da tim dihsand guhdar dikir. Çawa nermîn yanî saeta sibihê? Hetil bê sibihî meriv veke yanî sibihî heya êvarê. Tam sibihî hê zû mere aciz dibe nika ez zû narabim ji xew. Yanî yarim jî em ez narabim. Ev jî çêbû. Ev jî çêbû hevano, ev jî eynî bi vî rengî çêbû. Sar bin hinkî wê cemidin. Sê tepsê jê derketin. Guhdar bûn ez ê têxima ez ê dixime kîsekî û ez têxim naylonekî de. Ha walla pir xweşik çêbûn. Walla gelekî pir xweşik nazik çêbûn. Ez cemidênim wa, piştî ku dicemidin pê de ez wa têxim kîsê min hene ê qumaş wisa wek cephe. Ez wa tiximê de û tixim Kîskî naylon digerme wisa dikir. Ez niha karim nexma nex dolabê de. Ez eynî nav kîs de û ez deynim. Mitfeqê ji xwe ez li ber deste ez ê hêlim ji ber ku em diçûn û tên û em dixwin bi çayê we em dixwin. Min vê neqlê hindik çêkirin va carê dî min pir çêdikirin pê şeş tepsîn çêdikirin. Gelekî spas. Viyan gelekî spas qîza. Sax be. Ewallah pir xweş e. Ez dibêjim hevalino em xelas bikin li vir. Zemanê we hebê heke bi xêr me vekir sibehî piştî nîro yanî ez vekim piştî nîro ancak ez vekim. Zeynep Akbaş, Gelekî spas rehmet dê bavê te, tu bi xêr hatî. Tu sax bê. Te dîtin? Tu ya tu tu dinêrî li me? Te li me dinêrî ne wilo? Gelekî spas malî ava. Tu sax bê. Çawa yî Zeynep? Walla em sibehê ve dizîn de ne. Yanî Wa te nû gave kir. Xwedê em sibehê ve tê de. Em sibehê ve tê de ne, em tê dikin, em canlî divekin, me hevîrê kulîçe stirhe, hevîrê min tirş bû, min kulîçê xwe çêkirin. Walla ez jî baş im gelekî spas malî ew. Me serkê sever min çêkir em bêşî bûn me îşev me îro zarok hema wisa û em sohbetê dikin heya niha ji saet dua ez vekirî me heya niha Zeynep. Walla rast e. Rast e. Zarok bi rastî jî ku zarok hebin piçkî îşê me re zehmet e. Ême me em zî em hûn fî derketine. Yani em niha ji ber ku zarok me xelas kirine ma mezin. Xwedê we bihêle îşallah. Rast e ew jî xebera te ye. Wallah ku zarok hebin bêçare ye. Erê, rast e. Zarokê piçûçik bi rastî jî teba we pir e yanî. Ê me dîtiye yanî ne hewceyî hûn bêjin. Hem de me gelek jî mezin kir ku belkî hindik in, ê me gelek mezin kirine. Ere ku hindik bin, ê min bi xwe ez bim ku hindik bin ne tişt e yanî li gorî berê. Niha ew çûn û hatina berê jî wek ê berê ê me çûn û hatina pir bû, mêhvan pir bûn, zarok me zêde bûn, yanî hem zarok û hem mal û hem mêhvan me qîmetî didît. Gelekî spas ez jî we maç dikim. Malî ava. Sax bê. Hocam rûniştin bernama me ev heman ev du sal bêhtir in çawa ev kete sala siya de ez bêjim min çêkiriye û ez vê qa te'bê vê qa emekê didim bi rastî saetê min temam nabin 4000 saetê min temam nabin. Min jî nêrî ez wisa ez gelekî aciz bûm bi rastî. Ji min ji hevalê xwe re got min got ka em çi bikin yanî ez ê dev ji qenala xwe qerihim bi rastî ez gelekî aciz bûm. Yanî saetê min çima temam nabin û ya jî ka rêkî bidine ber min. Ê wela nizanim yanî camêra go zindî veka çend roja zindî veka daîmen go em ê hem alîkariya te kin em ê ên kevinê de û heya saetê te tamam bibin. Ama ne biro yanî wan ne go yanî biro veke min jî min go bi Xwedê êvara zor e yanî êvara ez niha vekim hey şevê vekirî dihêlin ez nikarim welqasî bikim. Ez êvara vekim qey saetekî du saet ez karibim wê jî tamam nabe yanî. Îro min jî min got ka ez biceribînim ez binêrim ka wê çawa çêbê min saet duwa ve vekiriya. Ez jî ketime de û hem em axivîn weke gelka gotî ji me ji aş û bajar henê gotin me kurmancî hene dibêj aş û bajar me da hevdu yanî em ketine ne ev de me gelek tişt got. Vêce min jî ji aş û bajar bi xwedê me da hevdu. Me ji xwe re behsa gelek tiştê berê kir. Me got me kulîça çêkin, min kulîça çêkirin wisa em gelekî pê ve man min stirha heya me çêkir. Min serkê savar çêkir ji zarokan re. Ez ji ku zanim zarok jî dey nakin feqîra dibînin got ez diqeherim ji bo qenala xwe. Heke ne bi dilê wan jî bê dey nakim. Vêca ez jî ez dibêjim weke ku em betilîn vêca ez dibêm ez ê kirim. Û heval no ê ku bikeviyê de ez dixwazim ku yanî bi rastî min karî bin ez karim aslında niha gelek heval vekirî dihêlin. Yayîna xwe vekirî dihêlin û dey nakin yanî tiştek tune ye. Ez karim wisa jî bikim. Nizanim wê wisa çê bêne wisa mere vekê û dey nekê jî ew. Ka em binêrin çend roja ez ê vekim weke heftîkî hek ez karibim ez ne nexweş bim. Hevalino bi xêra xwe hûn karibin ecibênin ji bîr nekin ecibandinê. Hûn karibin bi xêra xwe biecibênin. Ew ecibandin jî dibêjin dibê feydayê heye. Wisa. Mala we tev ava, saeta we tev de xweş bê. Tu dibê saet yazdeha duwazdeha ez vekim yanî. Piçkî erê em karin yanî piştî ku taştê me re xwar hem di ber re hem îşê xwe bike û hem canlî yayînê veke. Ê wî çaxî dibêjim ez bêm heta taştê bixwin meselen hinkî xwe firax miraxê xwe bavêjine Mekînê çaya xwe çêkê û rûnê vekê. Tu bi xêr hatî dîsekî tî. Biecibênin walla xebera wî ya. Biecibênin got pêşî derkevê û got belav bibê. Rast e. Ecibandin ji bo na wila ye mamosta. Nizanim. Henî qenala ez zanim gelekî spas. Ecibandin hevalên ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Wa Erê dibên dibê wextê ku qenal werin ecibandin ew çaxî weke ku dibê youtube yanî ji aliyê youtubê ve wa çi dikin yanî ew didin pêş ez dibêjim vîdeo divebin. Gelekî spas. Silav û rêz ji bo me jî gelekî spas tu bi xêr hatî. Malî ava. Sax bê. Her bijî ji we re jî. Sax bê. Silavêm heta Silêmaniyê ji we re. Bikenim. Ez bikenim. Walla ême ez dikenim nekeve hevdekî. Yekî te netewî Kurd yekî spas. Sax. Wela dikenin. Gelekî spas malî ava Nermîn. Sax bê sibhê ve tu bimrî. Spasiya te dikim malî ava Xwedê zaroka bihêlê. Hevalino ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Ez hinkî Wa. Belê belê. Ez wa guhdar dikim. Ez guhdar dikim lê rova nakim. Ez we hemiya guhdar dikim. Ama xwezî ez vê dibêjim ez bim xwezî bi hevdû re saetê we cûda bene ji hevdû. Ay ji bona ku hûn ji wê çûbane wê ji wê çûne wê yanî wisa saetê Her sê ez dibêjim hemen hemen eynî bi her sê çareka jî bi hevdû re dive bê weke ku. Wela Adem belê Adem hinkî dereng ez dibêjim rengtir çêdike. Yekîtiya Neteweyî Yekîtiya Qenala xwe behsa qenala vê. Gelekî spas eva spas. Walla wek em ê ji xwe kêlikî bi hevdû kenin. Wek hevala Nermîn gotî divê dayê bikene. Ez tiştekî bêjim hûn bavêjinê de bêhtir hûn ê hêlin ku ev hevalê min e hûn guhdar dikin ew jî dev berdin. Em ne em ne wesî fedakar in na em ji hev dûr re ne wilqasî fedakar. A te tu dibînê yanî spam dibe nizanim çi dibe û naşo nahêlin ku qenal pêş kevin wa disekinênin qenala niza çilo dikin ew weke gura hicûmî me dikin êma em razayîne. Te hûn behr vevekin û nehêlin ku ev ê got dikevin qenala em jî derkevin. Bi xwedê min kurd û lo ne. Yanî dizan wisa li ber çavê min hêdî hêdî em reş dibin bi xwedê li ber çavê xwe. Em ne ji hev dûr in. Ez we qenala hemûka guhdar dikim. Belê ez şîrove nakim. Rastî. Ez diecibênim. Ez şîrove nakim. Yanî ez hinkî Ma ez ne ser we dibêjim kî? Ez ne ser we dibêjim yanî êşa Kurda hingî daye dilê min ne ser we tenê we dibêjim yanî vê manê ez heneka dikim. Ez dibêjim heta Te dî hevalkî kêlîka dî wextê ku ez derketim balkonê ku dayê ku bera ev qenalê me dî bitin yanî ji bona carê ku bi xwedê yanî. Sozde çend rûpelê jêhatî bûn jî yanî feqîra behr jî vekirin û avêtine qurçikî jî qenalê xwe jî bawer bikin ji xwe qet li wir guhdarî ji binî jî çênebû. Ez wê dibêjim yanî em ne ji hev dûr in. Hema em çi dixwazin got Goro Goro tu çi dixwazî got çavkî birhinî dixwazim. Bi rastî em jî çavkî birhinî dixwazin ama ma ka ma ka ji xwe ez ji wê dibêjim ya. Ji hingî wilo wisa di nava min de ye ez pir diqeherim, ez pir diqeherim. Bo nava qenalê xwe. Ma qenalê me ne bû bû nebû tune yanî. Mixabin gelek tiştê ferz hene yanî dev ji qenala biqerim. Înşallah bi Xwedê înşallah lê ez ne behwer im. Nizanim. Ez diqeherim wala. Ana Ditkene erê way. Erê. Wala înşallah. Înşallah ma ne em ji wê dixwazin. Ma em jî serkeftinê dixwazin. Ma em çi dixwazin? Yekîtiyê em dixwazin, serkeftinê dixwazin, em bi hevdû re rast bin em dixwazin, em bi binêk em dixwazin. Ama ka heyfa xwe bîne te veqa ciwana. Aynen. Valla. Aynî. Eyşê Xwedê ji me standiye û ji xwe standiye û Xwedê jî ji me standiye û xelkê jî ji me standiye û hemû bi hev dûr e. Wallah. Gelekî spas. Spas. Aynî, aynî. Rast e. Mixabin û hezar carî mixabin. Pela mijdarê ketiye bi tifametî pela mijdarê ketiye walla wisa. Yanî behwerîke min hebû umûdeke min hebû çû bi tifametî ew jî çûye. Înşallah Xwedê Teala îşê me hemî ke li hevdu bênê. Xêr û xweşiyê bidê me teve, aqilkî bikê ser me de. Em rojê çûyî vegerin, em dîsa yanî em poşman bibin, em dest yanî hêvî Xwedê em çi bikin. Em bê qedera ne qedera, qederê me jî destê me de ye jî. Aynen. Ew jî rast e ama berxwedan jiyana. Rast e. Rast e qeder destê merova de ye jî. Erê em rast e em dibêjin em bi Xwedê Teala tu çi nivîsandiye ewa ama Teala jî gotiye xwe ji ber dîwarê ketî bide alîkî. Negotiye rûnin û bihsênin û bere cîranê te xwe mehf bike û tu rûne li keyfa xwe meyzêne. Na. Belê. Erê rast e ew jî rast e. Em ê wisa bêjin em çi bikin erê? Em ê wisa bêjin em çi bikin yanî? Em mecbûr tiştek destê me de nemaye wallah. Serkeftin ji me teva Erebî înşellah. Xwedê Teala îşê her kesî li hev dû bênê, pêşiya her kesî vekirî bê. Derîkî xêrê ji me tev de re vekê, xweşî ke dinyayê de. Yanî wellahî wisa dewam bike yanî xela wê çêbibe. Yanî ev zam û neheqî û biîş û yanî ez ku zanim tu bê çû neçe êm ez bi xwe vê dibêjim ez dibêm çawa bê me emrê xwe derbas kiriye hek bi zehmetî. Eynî rast e mamoste, rast e. Rast e walla. Em dibêjin em dibê ême em mirê me çawa bê me çiqa zehmetî kişand bê jî me tibûnî derbas kiribê me çi derbas kiribê em dibêjin emrê me hatî heya bi îro. Em ne ji bo xwe yanî em dibêjin heya îro me çi derbas kir, me derbas kir, me pir zehmetî derbas kirin. Em li gorî îro, li gorî îro Me ji xwe xwezî em dibêjin walla. Belê em dibêjin. Gelekî spas Melî Eva rehme li dê bavê we. Xwedê ji we razî be gelekî spas Melî Eva. Mamoste Melî Eva sax be. Sax be spas. Gelek gelekî ez memnûn bûm. Spas. Min kirim ez ê pey re çêkim. Qenalê wê dengê demkê dengê. Diremezê ku ava kelandî hebe bi wê demlemiş. Xelno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Xwedê ji we razî be. Gelekî spas wî ava ji bo hemû karan. Xêra xwe ecibandinê bîr nekin. Ê wela tu sax bi Mezopotamya. Niha te gotiye dayê rihê me îro stand. Me ez bûn tu dibêjî. Wela ez ê ediz bûm ez pir iştexilî. Xwedê heval min çi xweşik çêbûn wisa çê pir xweşik çêbûn. Carê me wisa me biçûçik çêdikirin. Vê niqilê me mezin jî çêkirin wek berê. Pir xweşik çêbûn. Xwezî me tev de xwaribane walla. Amîn erê walla mamosta walla em hemû dibêjin wilo. Walla em hemî dibêjin me kî nexwariya me kî nexwariya. Walla mamosta me kî nexwariye ka bêje û dev ji xelkê jî biqere êdî em bi xwe yanî narast in. Belê rast e. Em jî dibêjin. Na. Aynen wilo ye mamoste. Walla wilo ye. Em wilo jî dibêjin em carna dilê xwe re diçin. Carna gî wek dibê kêr didê dilê me re yanî carna jî pir pir kêr didê dilê me re yanî em dikin eqlê xwe winda bi rastî. Yani xwe ez jî weke te em ez jî tim ama rast e. Te aciz Te aciz bûyî. Gelekî te aciz bû bê derkeve heval viyan xwe rehet bike hinkî. Gelekî spas ji bo te jî û ji bo we hemiya jî mala we tev de ava. Ez karim em karin bigirin mala we 100 carî ava bibêne di xweşiyê de. Walla ez Aynen walla rast e xebera te ye Mezobotam jî rast dibêjî ama Ez ku zanim di ber min de naçê xwar û wisa jî naçê serî yani weke min jî naçê serî bi rastî. Erê. De înşallah Xwedê Teala vê êşê ji nav me rake, em derdê hevdu nebînin û pêşiya va ciwanê me hemîka înşallah Xwedê Teala veke pêşiya wa herekî qismetekî qenc. Bi ser wa ve bike, nesîbekî baş bi ser wa ve bike, pêşiya wa ve bi ji xwe re ê xwendinê bigihina armanca xwe ê yanî ez ku zanim yanî her kesî çi di dilê wî de bê Xwedê Teala îşallah wê bike ji me teva re. Ji xwe ez ev diayê me jî ji me teva re em dibêjin û Xwedê delêlekî ji me re çêbike. Bela zalima Xwedê Teala ji ber piyê zalima bidê wa înşellah û Xwedê Teala ê qenc û dirust û rastî di ber milê wa re bê, milyaketê Xwedê di ber milê wa re bin. Ev ciwan dilê me ciwan a dişewite. Em dibê me emrê xwe derbas kiriye çawa bê ama Ka ev ciwan wê çawa bikin, wê çilo bikin vê zehmetiyê de çilo jiyan bikin û em di wê ew di wê ewkê de ne fikira me tim ser wa ye bi rastî. Eynî. E rast e. Eynî rast e wela. Heq amentu billah. Rast e. İnşallah inşallah hêviya me Xwedê hûn tev de bimînin. Elawe tev de ava. Wez bêjime we hemû ka şev baş. Xwedê rehetê bidê we tev de û çê we hemû ka lev bênê pêşiya we hemû ka vekirî bê inşallah yan tev de. Heya siba wextê ku em karibin em dîsa bi hev tolî bibin. Ez karibim beriya ku ez vekim wextê ku ez vekim niyeta min hebe ez ê beriya wê ez ê bêjim. Ez ê agahiyê. Û nevekim ji xwe yanî min got ez binêrim weke heftî binêrim bê ka wê çawa çêbê. Hek min nêrî saetê me hêdî hêdî temam dibin. Ez ê zehmetiyê dima ez ê bikim heya gelek hevalê me wisa bêdengî Gelekî spas mamosta. Sax bê gelekî spas. Bêdengî qenalê xwe divekirî dihêlin wisa heya sibihî nizam çawa dikin yanî em ez nizanim feyda wê wisa heye tune ye jî ez nizanim daîmen vekirî dihêlin. Ama ême em ez dixwazim em vexwarinê xwe yî berê ku em karibin temîn bikin em ê ji xwe çiwa jî ênin carê em ê çêkin û em ê hem ji xwe re axivin hem ji xwe re sohbetê kin. Kêlîka zemanê me hebê wextê îşê hebê dîsa îşê xwe bikin ama qe vekirî bê û nê çûn û bên Ku kar bê tevlî bibê tevlî bê. Di netxweşiyê de ez dibêjim şev baş.